Hevalên hêja berêz ev dengê vê vîdeoyê de ku me belave kirîn hîç dengek yê taybetî ne belku hemî deng bi live hatine gotin çi ji layê berevanî ve çi ji layê van biradera ve bi live hatine gotin ne ku dengê nihênî ne yan dengên me bi yek û du birekîn em nikeyê tên belave dikeyn hemî bi live û hemî jî li dev me yêt heyn me bi live yê digotîn berevan jî bi live yê digotîn em rabûyn ew neweyiyên berevanî li ser van biradera axivtî bi taybetî min bo hewe bînîne ser şaşey û direwên wî eşkera keyn. Di van vîdeoya de van live wî de ew ê vê dîmayekê wî vekirîn ser min û ser wan biraderê çalakvan tometên gelekê kirêt û neyên ciwan dijî me gotîne em ê dikirîne mît û em ê dikirîne parastin û em ê dikirîne îtilaat û em ê dikirîne dizîker û qumarçî û me pare ji xelkê wergirtîn û em xeber bêjîn û em nizanim çî ne yanî gelek tiştê kirêt yê digotîn helbet ev e tebîrê ji nefsiyeta wî diket lê ew hat hindek live vekirin û hindek nihênî li ser xwe eşkera kirin. Hinde tişt gotin em dê ba xwe hemîçka îne ser şaşey û em ê ser axivîn ku evî kesî bi rastî xwe îzbat kir bi dengê xwe bi rengê xwe bi live ku keseke girêday vê desthilatê bûye, keseke bo desthilatê şûr kirî ji destpêkê hedefa wî ya serekî ew e zanyariyên wan çalakvana bigihînîte desthilatê û rûyê ciwanê çalakvana kirêt ket û naşirîn ket û dest pavêjite xebera û dest pavête hereşa li xelkê û zaroka û jina û heta dîmahîkê ez hez dikim hîn guhdariya vê vîdeoya dokumentarî bikin dê gelek rastî bi hewa êne eşkera kirin sozê dideyne hewa her kesekê bi navê çalakvan ji evir û wê ve xeletiyekê biket em dê li ber sîngê wê rawestîn ji ber ku divêt filterek li van kesa bête dan da çi kesên diyên wekî berevanî û az û berwarî û filan û fîstanî dubare nebin di nav me de. Kerem kin bibine bînerê di vê vîdeoyê dê gelek rastî bi hewa eşkera bin. Mêtek hat û bo min jî virê kirî ez hez dikim dîtina te jî bêjim. Babetê berevanî ye li vê re her kesekê me binasît her kesekê ku li wî babetî bibît ez ricayê ji hewa dikim kes gel wî neavît bêjîtê babetê xwe birawestîne. An bêjîtê li ser vî babetî bez bave an bêjîtê ew vîdeoyê te ser wa axiftî û belave kirîn reş veke. Em hez nakin ew reş veket, em hez dikin ew mistemir ser me bavît. Ka wî çi heye bila hemî çi xwe bêjît. Min berî hefteyekê di vêre de gotî ew ji pêlava vî bînerî hemiyek kêmtir bîtin eger ew her şev carekê ser me neavîtin. Ser wan biraderê ew dibêjîtin. Kes neçît gel bavît, kes nebêjîtê bi rast e, kes nebêjîtê tiştê xwe reş veke. Bo me ew nûke keseke yê di bereyê dijminî de, yê di bereyê partî de û parastinê de û yê şerê me diket. Em cewaba wî ya şexsî nadeyn, em cewaba mezinê wî dideyn. Em Mesûd Barzaniyê xayîn û xwefiroş bi xesmê xwe dibînîn. Em pêşîka bi xesmê xwe nabînîn, lama navê me kes neçît gel bavît û kes neçît bêjîtê bi rast e. Kak Barzan ser vê mewzûyê ez hez dikim te jî telîqa xwe hebî çi ku te jî berî nûke tiştek gote min. Tu zanî ya wî berevanê dengdis em şê navî bikêne berevanê dengdis. Biza bi dengdis teb'en ha em dê ser wî welatê avî kanê wextê peycet min hatîne dizîne wî bi xwe îtiraf kir ku ew deng hebîye li def wî beşekê belave bî û beşekê ma li def yanî bo me îzbat ewî du cara bi deng û reng van çend roja got ew tişt hemîye li def min. Yani ew dengê me hingî az û berwarî belave dikirin û parastinê belave dikirin hemîye bi rêka wî çûyîn. û hemî jê li def wî eyê bi xwe jê gote hemî biradera hemîye li def min. Ser wê komentê ya berevanê dengdis tawan ev e sê çar rojeke gelek xelk firê kir yanî dibîşin bextê Xwedê bila min efû ken û wisa biken û ez behsî wan nakim û min tobe ye û min xwe wertand û ew dî kir ew çi wisa yanî xelkek hat gotî we dibijîtin em mirovê bi exlaq çi cara efû nakin mirovê xayîn divê dayîmen bête dadgehkirin vica her çi dadgeheka medyayî bîtin vêga wê ev e hêza me an çi dadgeheka waqeî bîtin sera xiyanet û. Wê pêsxoriyê divêt bête ew dikirin. Berevan mirovekî gelekê bê moral e û ev e Hecî Kovanî yê sax e jî. Berî çendîn salan min got bo Hecî Kovanî wextê tu digel berevanî baxivî bi hezar gel berevanî baxive çiku berevanî çi prensîpêt exlaqî nînin. Meselen bo nimûne te kêşeyeka komelatî hebî ten li cîranekî xwe tiştekî xwaz bî û ew tişta bo berevanî nebije û du ew tişta nebije ku dijî yasayê Ewropa bin. Yanî meselen zor tişt hene ku ser partî binemala Barzanî belam renge qanûnê Ewropa wî tiştî qebîl neke mirov wî tiştî di medyayê de bijî. Em jî mecbûrî meselen vê gavê li Ewropa teamulê digel yasa û rêsayên Ewropî bikin û derneçîn ji yasa û rêsayên wana. Ji berên de ve Hecî Kovanê sax e min got digel vê berevanî bi hezar baxve çiku mirovekî dengdize yê bêexlaq e dîçî tu wa tiştek. Ez xaleka dî bijim ya bavê wî Mam Emerî piştî berevan hatiye qutan destê ew ê nêrweyî. Yanî ev e ji devê hindek kes û karê wan a yê spîndarî ku gehan bû. Min gotî Mam Emerî bavê berevanî gotî xwezî berî şeş heft sala ewa nêrweya berevan quta ba wisa aqil kiriba. Îna got nê boçî Mam Emer ma ne kurê te gotî xwedî ew piçek ya nexweş bû ku meselen vîdyo kirî û belav kirî îna xwarê got ew dî bû got heke ew quta ne gotî rastî bo bo naz û nîmet e ku bijin yanî îstîfade li berevanî kir çiku berî wê qutanê fe'len Hat xeber digot ne biçikê dike çû çû digot ne biçikê du salî û sê salî û dayîn viya hûl babê xwe kiriye an viya hûl xîşka xwe kiriye çî hûsa digotin. Piştî ewan gencê nêrbe ya berevan êşandî hem ji layê fîzîkî ve rengê wî mesela zerer kir ku qita biçekê birîndar kir. Belam ji layê exlaqî ve biçekê hate tembîhkirin heke dibêjin. Xaleka dî kak mekî dizanî ewî çi digotiye ez ê vê bêjim û derfet dideme hevala. Baş guhê xwe bidenê cemaet. Berevan tot gotî me kî suyê xwe re û Sozan suyê xwe re û evê tenê elesas em hemî grûpêd me kî ne û em parastinîn em dijî berevanî ne ke ene wî wisa dabû diyarkirin. Pisyar vêrê eve ye. Ew hejarek hebû li Dihokê ewê wî jî live vedikirin. Berevan tot gotî ez neşêm balga belav kem eve her kesekî beş rûyê mentiqî ve seketê dîtî digihît berevan çend mirovek e û ka vê gavê berevan kîj mewqî de kar diket baş guhê xwe bidane vê noqteyê. Cemaetê digotê tu biçiya belga belav nekî. Me jî gotê belav ke keta belge serî kî. Bes mirvekî direwîne hîç belgek ne. Gotî wela dê hikmeta Belcîka û nizanim dê şikayet li min ken û elesas Suzan tîna nafra mekî tîna nafra dê ew dî ken û dijî qanûnî ne. Ê baş e ew belge elesas hindî hind ser wê xeter in. Bo kê firkirin bo vî hejarê firkirinê vê ta tasîrî danin rivîn. Çi digote xelkî? Digote xelkî herin ew hejarê li dûkî de her kesekî şoya divêt dê ew belga nîşa te did. Û ez jî amade me û gerdena kak Hejarî Aza bi tenê yê bi hizba partî ve girêdayî nebît û bi desthilatê ve girêdayî bît. Ew kes nebin her kesekê vê di wan belga bibihîtin bila bikişte dev kak Hejarî yê mical hebît heger hindî wî mical hebît gerdena wî Aza nîşa hemî kesa bidetin. Em hêne babetî kak Hejar. Zanî berî tu biçe babetî min mew'id 12 hebû dirist ez piçekê texîr bûm. Hecî Serdar û Rêwan hatin got me divêt em belga bibînîn min nîşa her duka dan ez piçekê hindê ve texîr bûm yanî ew du mirov belgeyê dîtîn telefona min da. Rêwan te ew belge dîtin ewt min nîşa te û Hecî. Ezîzim berevan we hemiya rêza hey. Wî nebî ji hevalat min û birayet min ê nêzîk in ew cana ke ez bo tarîfekê bema me laqiyekê bikem. Hûn zan ne ji kesê tirsin ne ji kesê şerm. Ez û Hecî hatîne defte berî nîv saet e. Te tiştek nîşan min da. Berî saeteke baba wext zî çi baba saeteke. Bi Xwedê ez tiştekî tênegeştim bi Xwedê. Hema rastî taxim. Pisyara cewherî li vêrê eve ye, În wijdan sekene vê meadilê. Heker berevan dijî parastinê ye û em di mewqeyê parastinê de ne û kak Mekî bo parastinê şol kir û xêre parastin neçûbû ser mala vî hejarî vî hejarî bigrîtin wê telefonê ji destî bînte derê û wa tişta xireka belav ketin peycekê xwe de sibay de bo berevanî biba mişkîle. Pisyar eve gelê hevala baş guh bidenê. Xêr e parastin neçû vî hejarî bigrît û wan balga ji destî bînte derê û madem berevan hindî dijî mala Mesûdiye û dijî partiye û Mekî Amêdî û Sozana Mitercim di mewqeyê parastinê de ne û pîlangîriya li dijî berevanî ew dikirî. Xêr e parastin neçû wa denga ji hejarî bistîntin. Zehmet nebîte ve kak Mekî li vê ewî tohmeta parastinê da kak Mekî. Bila sibay êk ji we propaganda biketin. Bijît wela balgê heyn ev ê destê min da telefona min da û Mekî dê te weritandin. Nakê şev 24 saeta dê parastinê da ser mala we telefonê şastîn tu watçan te derê dijî Mekî dê bikarîntin. Ev e bisyareke divê tu hizira xwe tê da bikey. Ka berevan vê gavê li çi mewqe e? Xêr e heger berevan wisa cidî ye ser partî ew dibêjît belge dijî min in û ev belgê tenê efwan heger bêne belavkirin ez dê wertim û dê bo mişkîle çê bin Ewropa. Xêr e parastin neçûwa belga ji vê hejarî werkirî. Ev e 10-15 roj çûn. Kak Rêvîng ev e siwal e bo kak Mekî. Belê belê Van belê beradere hemiyan. Tu zanî kekê. Barzan ew belgeyê wî dayne vî hejarî manê dabnev şêr şêrwanê jî şêrî jî bû me. Sê deng bûn û kaxezê wê mehkemê bûn. Ew deng yê li gel muhamî taxvît êkê bû bim çi ez mutercim bim çi ez tiştek bim wala bela veket. Esasê vî barzûyî hatiye di nav çalakvana de karê wî ew e ha. Pêzanîn li ser çalakvana mesele kî piştevaniyê diket ka çi cihetê dî hene kî li kîrê ye, şolê wa çi ye ev pêzanîna xwe bo parastinê têne hinartin bo zanîn. Yanî min ev mewzûayet mehkemê wî ne ji dîr ne ji nêzîk îlaqet pê ve nîne. Tenanet ewamirê dibihatîn. Te divêt sefheyê xwe li dev me spî key çalakvana bide. Li serê wa bide, li taniştê wa bide. Ev e êk. Xala dîtir yani ev babetê dengê me ew ê hingî hatîne belavekirinê û az û berwarî belavekirî. Berevanî got hemiyê li dev bin, beşekê ji wayê belave bî û beşek ne belave bî yê li dev bin. Û fe'len hindek belave kir er ew bin. Kewate bû me hemî qenaet çêbû. Hingî jî me şik ser hebû ha. Do xelk nebêjte hîn şinî bûn şinû keta bin. Hingî jî me şik ser hebû ku ev dengê ji vî grûpî çin êkê dibet. Ew hingî admîn bû di peycit min de. Ew hingî admîn bû û ew account jî navê wî Şinû Gavan e. Û peycek wextê tête standin ji mirovî diben hemiyê tê de ka kîj admînî kîj admînê dî derê xistiye û kîj admînî peyc biriye ma el defî bi tenê ew bi tenê maye tê de û çûye. Hemî me heta nûkeyê teyn. Ev e dimînin bo roja heq û hesabê. Berevan bû sebebê birina peycet min û berevan bû ew deng hemî birîn û ew bi xwe jî îtirafê diket 120 saetê denga me tê. Fe'len ew deng bin ew ê me. Hingê jî biradera şik ser hebû bes me îzbat nebû. Nûke bû çi em me dibêjî çikû wî bi devê xwe van du heftiya da du cara yê gotî. Hemî dengê def min. Yanî wî îzbat kir ku deng wî yê dibin. Bû çi def min nînin, bû çi def Barzanî nînin, bû çi def êkê dî nînin, bû çi ew tişt def te hene nûke. Kak Mekî Heke pirsiyarekî te xwe nebir min çikû tu jî tê de bûyî. Pirsiyarekî ewî bi devê xwe devê xwe îhtiraf ser xwe kir. Gotî min wextê tu wa grûpa da ev e behsî hingî diket wextê şa Şêrwan ji derve ava tîm grûpê Ha me ji te Şêrwan nayê dengit ne hemî ew dengin. Tu zanî ew ê çi dibêjît kak Mekî dibêjît min 120 saet dengê hevalê xwe yê rekord kirî. Zehmet nebîtin heger hingê te niyeteka xirabiyê nebîtin te niyeteka xwefiroşiyê û bêexlaqiyê nebîtin te bi çi minasibe dengê hevalê xwe 120 saet a rekord kirî pîsar vêrê ev e. Bo çi tu rekord key? Mesela vê gavê kak Mekî dehan şeva mesela em yê gelek tavîn grûpa da Heta nûke jî em ê tavîn. Heta nûke jî her şev em tavîn. Heta vê gavê jî heta vê gavê jî heta ev şeve jî mesela em taxiftîn. Ez bo çi dirabim dengê te rekord kem kak Mekî mesela ew xwe sehbet Eger te an an parastinê teklîf kir an Ê niyeteka a pişar vêrê ev e kak Mekî eger min niyeteka xirabiyê nebît û heger min zarbek nebîtin ez li hevalê xwe bidem zehmet nebîtin bê îzna wa ez jî bo çi 120 saet rabim dengê hevalê xwe rekord kem. Baş guh xwe dane vî dengî kak Mekî sekê. Min bi pitirî 120 bi pitirî 120 saeta vîdyoyê teng me hingê hinde tîm hebûn hemî vîdyo kirîne. Ez carê min neviya ser vî babetî bavim. Ez dê him gelek meqta aşnav înme derê bes edê bi roja kevme di nav de dê texsîs kem her roj sê saet çar saet dê kevme ber du îhtîmale heyvekê jî bimîme pê ve. Ez dê bo hikûmeta Almanya û Kurdistanê diyar kem û mişkîla mişkîla me çi ye ka çî bikevtê kî nekevtê. Gelek gelek tiştê di xetarê wê de dayîn. Heke Xwedê hez ket ew şevê me tîmo da axiftîn hemiya dê kevme ber dane. Her çende min min hindek meqtaê ji saetê di ewilî înoyne derê bes Xwedê kok hejar îhtîmale heyvek pêk çîtin. Bes ez ê betal im înşallah dê kevme ber da û ez ez zanim ez dê çawa. Sekê ava divêt her kesek berevanî binasît berevan çend mirovekî xaînê Ev e îtiraf e ha. Ev e îtiraf kir. Ev îtiraf xwe ya bi devê xwe kak Mekî. Ev devê xwe tê îtiraf diket bijî min 120 saet dengê hevalê xwe di vîdyo kirî rekord kirî. Zehmet nebî te bi çi minasibe rekord kirî heke te niyeteka xirabiyê nebîtin. Heke tu bê exlaq nebî tu dê bo çî dengê di vana rekord kirî bîst minit kî net hard diskekî da. Ew hingî were hingî were evî niyetê xirab hebûn. Ev Hecî Kovan saxa bila mayka xwe belav ket. Hecî Kovan ew axiftina hingî gotî dik îtirafa vî gavê kirî ew axiftin rast derçûna nextê min gote agahdarî vî bî ev e mirovekî safî nîne. Vallahi te got min rastî nêje jî. Bes çi insan ez xwe insanekî atifî û gelek yanî ez hevala mirovaniyê dikem û gelek pitir yanî atife ez def me hey. Min yanî. Min sivik wergirt yanî min gelek ca mirov bêjtin belkî yanî tiştekî hey navik da mirov yan ew kerbit ê hevala şevala ve bin. Ez malê xwe di va tişta nakem ji ber çimku yanî mirov nizan belkî heval in dê pêkên jî piştîngê. Bes ekîd wisa diyar bû ji ber wî bi xwe îtîraf bi devê xwe kir ku 120 saeta û ew hingê vîdyoyê tatîne xarê teslîmî Sabah Etrîşî kirîn û teslîmî Azad Berwarî kirîn û teslîmî Asayîşê ya kirî hatîne kirin û teban vê gavê kabira kîvî jî xwe dete li gel ku muamira û yanî yê tabka elesas bû me dikolin ku elesas me şermiza ken def miletê me. Em gelek mastirîn ji hindê. Şerê me li gel nîzamê ye. Îca ev evê tenê evê tên ku Sabah Etrîşî û Azo Berwarî û evê tenê evê hatin tên tavêne siyasetmedarê Kurd, roşenbîrê Kurd em hemî evên me bi sala xandî û zehmet xarî û tedayî li me hatiye kirin. Piştî te ev îhtirafa ev îhtirafa bi devê xwe berevanê dengdist te dîtî tu berevanî çawa dibînî yanî wî sîxoriya ser hevalê xwe kirî. Ev sîxor ha Berê yanî saz. eve eve kak Hecî Kovan eve sehkê na berevan hatiye girtin mesela ku me hêzeka eskerî hebijîn kake wela me berevanê înay me demanceya dana ser serî me gotî were vê îhtirafê bike û ne me çi zindan hene ku me berevan kiriye tê ve me gotî kake tu vê îhtirafê bi xwe nekey em ew dî nekey yê di Belcîka da û lawkê dilê xwe ye û ew devê xwe yê tê te ser layfa yê dibîst min 120 saet dengê hevalê xwe rekord kirîn Belê belê. 120 saet min rekord kirîn. Ev hêja me kî hazir e û tu jî hazir î. Ez yanî dayman pitir heval e yanî hemiya me tu hemî jî zan ku ez û tu pitir nîzîkîm piştîngî hêja me kî. Heqîqeten ez ke min şerîet xandî û ez mele û îmam û xetîb jî yanî bû çîpa ez nekirime ew deng bû çî bû min nefirê kirin û bû çî ez nekirime hekem beyna me yanî beyna hêja me kî û berevanî hekû Saduq Emîn ba yanî bû çî ez nekirime hekem û ez îmam û xetîb bû çî dêşte def hejarî yê partî an filan û bêvan an bo vî firreket bo vî firreket îhtiram bû hêja Şêrwanî û yê cemaetê ev bo firrê kirin. Muhîm bû çi ez nekirime hekem yanî ji ber çi ew dizanitim bar bike hêja me kê neheq be ez di heqiyê bêjim ez xwe heqiyê di ser bavê xwe bêjim bes eve delîlê hindê ye ku sidq û emanet defnîne ji ber hindê ye ku ez yê sadiq im gel wî jî û li gel hemiya jî dayê dibêjtin were tu hekem beyna min û hêja me kî were eve ev tişte min ê teyn ser hêja me kî û eve delîlêt min in. Paşî derketim balgê tu balgê dara. Mirovekî Kovan ew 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 nevê tu biye şahid. Çiko berevan mirovekî bê exlaq e ewî wî zanî vî gavê hindek qiyemêt exlaqî me yê însanî yê tên hindekî dînî me yê tên hindekî heko bijin îctîmaî me yê tên. Tu seke berevan çend mirovekî bê exlaq e Hecî Kovan. Ewî bi devê xwe û bi dilê xwe berî biçine gurû bida ku bine şahid gotî xalê şêrê çiya behsî Şêrwan Seîd Simbêlî ev xalê şêrê çiya emin hikmê wî pê qebîle şehdeya wî ya kak Arî a ya kak Arî min pê qebîle Arî Helgurdiyê vê li Emrîka. Her du hatin û em çûne dixwastî da kak mekî jî bû ew çîrokê di mara bû me gotin û pê kenîkê pîrejina yanî meqûl e hecî vî gavê tu bijî şê hat qese gotine Şêrwanî û Helgurdiyê ve mirovê pîs in û saqit in çiko bû rastiya te gotî ew çî tu dibijî direwe çi belge û tişt nîne bo tu bû çî bi şehde ya qebîl bû. Ew saqitê dî Rêvîdûskî ew saqitê dî yê Berlînê xulamê Mihemed Salih Cum'eyî yanî garsûmê Mihemed Salih Cum'eyî. Ha eve eve ka kîvî ye Xwedê wekîl e îhtîmal e yanî em wekû heval û biraderî me riha şêk û du cêwaz e. Ew bêhla hesaba ya cida ye hesaba ya cida ew ê li bajêr hebin yê li Berlînê ew ew ez êk tişt dê bêjim ev ê li Berlînê hîn şên pisyar ker. Kes nema li Berlînê ewî xwe lê neday sera partî û Barzanî. Yanî wextekî wextekî şeqawe partiya bû yê Barzaniya bû. Yê got ba partî davê da çi xwe li nav çava det. Gelek carê hatiye qutalê, hatiye rezîlkirinê. Yanî ew ewî xeberbêjê partî bû li vî bajarî. Piştî çûye Dihukê. Piştî şa dûkê çi wezîfe nedaynê, çi tişt nedaynê. Velhasil çerokê dirêj e min nevet ez wî behs kim. Çimku min nevet hema ew ew bi rastî ez rêzeka mezin bû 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 xêzana wî eyalê wî digirim. Însanê baş in. Ji ber hindê min nevet ez ez ser xatira wan sine tiştan re bêjim. Ya bila ya wisa bîtin û babetî bêlim bes ew ne hevalê me bûye. Ew ne li gel me di kombîna de bûye, ew ne li gel me di çalakiya de bûye. Bes berevan êk ji me bû. Her çende gelek biradera şik jê dibirin. Gotî dengê me yê çina erda, tiştê çin yê derbas bûn. Şik çû berevanî bes me çi delîl nebûn. Bes Reb bê te delîl înan a wî xwe bi devê xwe îtîraf kir ku 120 saetê dengê hemî re def min ez dê jê girim bes yê me kî dê me derbike. Wate wî 120 saetê denga yê tomar kirin yê me hemiya. Ev e deng û rengê xwe yê îtîraf kir vê heftê de du cara jî ev tiştê gotî. Yanî bo evan 300 nefera, 301 neferê bêrê û evan hevalêt me bizanin her tiştekê nihênî hevalêt me geleka xwe bin wek aîlek, wek heval, zanyarî filan bizanin ji xeyrî berevanî çi casûs û sîxorê dî nînin nav hevalêt me de. Ev ê baş bizanin. Ev e ev e îhtiraf ye. Ev e îhtiraf wî ev bangewaziye bo xelkê Duhokê taybet mesela bo xelkê me yê Badînan. Ez nabêjim gel vî bêexlaqî naxivin. Yanî ez çi cara gelê nînim ku bijim hema xwe xwe ji filan kesî silke nadiye tu tebîetê min nîne. Bi hezar bi hezar bi hezar eger hîn gel vî taxivin bi hezar gel vî mirovî baxivin. Ev e bêexlaqtirîn mirov e dengê xelkê rîkor ke dimakî dengê xelkî serkete tehdîd ha. Tu sekenê ew devê xwe yê îhtirafê diket ku niyazê wî xirab bûn fe'len tîm gurr bijît me hebûn ew kak mekî zonî wextê şa Şêrwan ji derve yanî me taxif serbaz ê siyasî me taxif ev peyama bo her xelkê başûrê Kurdistanê bîtin. Em dijî vî sîstemê xirabî em ê hemê hewla xwe bidin. Xebata medenî bîtin, întîxabata bîtin, sibay mesela dewletek wekî Amerîka, Fransa û Brîtanya bo nimûne bîtin, heta bîtin harîkarî me bike serbazî be, yanî hemî hewla xwe wê ku em vî sîstemê xirab, em vê hikûmeta zordar û stemkar li erdî bidin hikûmeteka dî ya kurdî çêkin ku nîneratiya kurda biketin ya destpak bîtin, xelk her sî roja mûçê xwe werbigrîtin, yasa serwer bîtin, zilm û sitem nebît, prosa demokrasiyê hebît, azadiya tebîrayê hebît. Vîca her bi şêwaz ji destê me bêtin, eskeriyên ji destê me bên, xwedî sibay wan bi eskeriyên rakin. Medeniyên ji destê me bêtin ku wek xebata medenî xwepêşandan, Sibay xwepêşandan, întîxabata wî em ê hewla xwe din, hemî hewla xwe din, hemî tişt helal e tu dijî vê hikûmet. Ez dê bo hikûmeta Elmanya û Kurdistanê diyar kem û mişkîla mişkîla me kî ye ka kî bikeftê kî nekeftê. Xwedê manê eve yê tên bêbextiya kin. Kanê me kî çawa gotiye me grûpê teng, bawer bike em ê têvî rin erdekî çirîskeka ewî bê helbît hema grûpê çekdarî dixwazirin ser emna qewmiya Kurdistanê 1001 mewzû'ê tosayê tê de. Ka çend erda te behsê emna qewmiya Kurdistanê kiriye? Wextê tu dibêjî çirîskeka serhildanê helbît li erdekî me grûpê çekdarê hazirê teng hema çar pênc saet bes in bo mala Barzan. Emna, emna mala Barzanî, emna hikimraniya mala Barzanî ev e îhtirafa devê berevanê xayînê xwefiroş ya yeksan bû digel emna berevanî. Yanî emna wextê bîşt hikûmeta herêmê emna hikûmeta herêmê ya yeksan kirî digel emna xwe. Yanî wicûda mala Barzan diyar e ya yeksan kirî digel wicûda xwe. Nemana mala Barzan ya yeksan kirî digel ewdiya xwe. Ez ê bo hikmeta herêmê diyar kim ku ev e mirovekî xirab e zehmet nebîtin. Heger tu dijî hikmeta herêmê yî, tu tu îhtirafê bi hikmeta herêmê dikî bi ser virê ve. Tu îhtirafê bi Mesrûr Barzanî dikî, tu îhtirafê bi nemala Barzanî dikî. Çiku ew ev gavê koka hikimraniya Başûra Kurdistanê ya destê we de. Ew serokatiya hikûmeta herêmê û serokatiya herêmê ya destê wan de û asayîş û polîs û nizanim çi û wezareta navxwe destê we de. Tu dê bo vana diyar kî ku mekî yê grûpa çê diket grûpê çekdarî û xetera ser em nahewe û ev e ne me dengê wî ew dî kiriye ew bi dilê xwe çû layfê hejarî da. Ew Belê hejarê belê diyar Elî kiriye. Kak Barzan tu tewzihekê bide ev dengê nû ke berevanî dê te berî hefteyekê bi live yê gotî ha me Ev e live layfê dayê hemiyê gotî layfê hejarî tescîl dayê kirî gotî. live û du caran jê gotî ev e du live vekirin her du live da vê axiftinê dibêjin me hemiyê tescîl kirî ku dibêjin min dengê te waye teyîn û vîca kî dikevî tê bila bikevî tê ew mişkila me nîne piştî hingî dê nizanim çi kem vêca ez vêre dubare dibêjim berevan anûke ser 300 kesa di vêre de tu ji pêra va hemiya kêmtir bî heger tu neçî dengê te binê tu wa grûpa de ku min çi gotiye tu ne belav vekî babûyê hinde hevalê dî ne belav veke hindekê sijna ve hêşta hindekê berdayê sijnê ve ne mişkile bo çê bibin yê tu ne belav veke bes yê min hemiya belav veke û me ev dubare yî dê bêjim û sê barî dê min ev şev em ê tatî baxvîn do tu yê berdewam bî çunku te got dê her şev vekim çend tu nevekî em dê her axivîn gel tu axiftî em dê xwe bêdeng keyn em hez keyn tu tiştê xwe xirê derêxî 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 bax be bax be yanî va du layfê te de te mahiyeta xwe diyar ku tu casûs bûyî di nav me de tu casûs bûyî me şik hebû bes em neşiyan çi bibêjîn şik bû me belge nebûn bes te xwe belgê xwe da û te xwe xwe eşkera kir ku tu casûs bûyî di nav me de te ew hevalê me yê dayî negirtin te ew Xwe peycê me yê îhtirafê ser birî. te diket kak Mekî. Yê çi dibijîtin? Yê dibijît kak Mekî yê behs ket, yê dibijît min grûpê çekdariyê ten em ê li hêviya çirîskekê. Tiştekê bi xulqîtin wa em ê van grûpa xireka araste keyn û ku binemala Barzanî û hikûmeta herêmê biguherin û esas hikûmeteka dî dirêz keyn. Vêca ez ê dema hikûmeta Almanya û ez ê dema hikûmeta herêmê kewata yanî bi dilê te nîne. Tu em nawa bi emniyeta xwe ve girêdayî, tu guherîna nemana xwe ve girêdayî. Eger baweriya te ji xwe dibî kak Mekî Subayî kesek meselen bo nimûne bibijît ez ê binemala Barzanî bi agir û asin ser hikmê re kin ku rejmî ez memnûnê te me ji erdî heta esmanî. Tu vê tu tu vê jengê ji me vekey, tu vê balayê ser miletê me rakey. Xwe ez bên bijimê wela ev e xeter e ser ser emna me. Ne wela xeter nîne welahî nema eslan wucuda mala Barzanî û wucuda vê hikûmraniya bina mala Barzanî bi rê ve dibet xeter e ser miletê me yê Kurd. Bila ba tê bigehin ba xelk hemî tê bigehîtin. Ev e wî bi devê xwe gotî û tlayfî da gotî. Kak Ebasê dibijîtin casûsî bi kir kir xwe xwe bira xwe yê diyar e welayê pisyarê ji wî bikin. 120 saet rîkord kirîn û dibêjîtin kak mekê grûpê çekdarê çêkirîn û evana û grûpê çekdar hene wê li hêviya wez'ekê dirist bîbtin û ew ê vê hikûmetê biguherin û vê hikûmetê li erdî bidin vê hikûmeta diz û xayîn û xwefiroş û wa hema tefsîr axivina wî bi xwe bike û bizane ka ve xizmeta kê diketin. Wextê dibêjî ez ê dema hikûmeta herêmê pisyar verê ev e yanî berevanî barî bi dadgehê Mesrûrî heye. Barî bi hikûmeta Mesrûrî heye. Pisyar verê ev e wan ew bi devê xwe Min ez nabêjin ê wan bêjim her tiştê min kiribît min bi qenaeta kirî. Her tiştê min gotbît min bi qenaeta gotî. Hê ev ê vê jî bi xwe bike belge sibehî eke te tiştek belave kir ser min da ez înkarê nekem. Her tiştê min gotbît min bi baweriya gotî. Berevan tu va tişta ne belave key em dê heyam heyam hên va çeqûça li serê te deyn û dê te riswa keyn. Mêca belave ke va tişta. De hikûmeta Almanî, de ya Emerîkî, de ya Kurdistanê, de ya Iraqê, de ya her kesekî bidê. Here bidê. Nebêje bo min xirab e, bo te qet xirab nîne. Tu dirawa dikey. Ew ne çawa wereqê dixwê mehkema Belçîka bîne bêje eva belgê min. Here ew wereqê te yê mehkemê de şerê te ne te kirîn. Di erdekî de hatiye navê min wek şahid, di erdekî de navê min hatiye wek mutercim, di erdekî de navê min hatiye wek ku min şikala tomar kirî. Ewa wereqa eşkera ke ma çi tê de ye? Çi li te nakin? Baş e tu berî du şevayê tê bêjtin me kê gotî tu neşê bêje sosyal medya ev ez hatim. Berevan ev ez serê sê çar heyva tu yê tê bêjê me ez ê men'e kirîm û ez ê men'e kirîm. Min negotiye tu yê dibêjî ez ê men'e kirîm sosyal medyayê. Me dengê te vîdeoyê te tê layfa da navê dîhê vê ve tu yê dibêjî ez ê men'e kirîm. Min ev sehbete nekirîne. Girîng hedefa me ev bû berevan keseke yê xwefirotî keseke bo me diyar bû casûs bû di nav me de. Ev biraderê me yê tatîne girtinê hemî sebebê wê ev dizîna va denga biye, ev tişte bîne lewê tatîne girtinê. Ez nabêjim berevaniyê dayne girtinê, ez nabêjim bes berevanî bi devê xwe îtiraf kir ku tiştê me hemiyê tescîl kirî û ew tiştê wî tescîl kirî beşeke ji wan Azû berwariyê belave kirîn. Çunku me dizanî me di grûpî de çi gotî û çi negotiye. Heman deng ew in ew ê li devberevanî beşê ne belavkirî ew in. Yanî kewate ew tiştê diketîne destê parastinê de bi rêka berevanê diketîne destê parastinê de. Ew bi xwe yê dibêjît. Rêzdar Mekî Belê. pirsiyar e. Belê. Taban ser hindê re jî meselen gelek ca Ew û kîvî yanî îtîhama te dikin ku te cemaetê dayne girtin. Ez wekî te, wekî Barzoy, ez wekî we xelkî nademe girtin, hevalê xwe nademe girtin. Taban behsî me hemiya diketin. Ya muhîm pisyar li vêrê madem ew deng dizîne û teslîm kirîne mana û her her ew hevalêt em gel taxiftîn yê li Duhokê yê Şêladizê her evî dane girt mana û mana û evêrê jî beraete te diyar bû ku Kekê Hecî, Kekê Hecî, eger min êk dabîte girtinê, bonê sijnê ve û gelekê ji wê tatîne berdan ew ê tatîne girtinê. Û ew kurekê diyet ma. Nê di hemê tatîne berdarê tatîne girtinê. Lê bila berevam çît êkî şwa bîrî bêhit bi deng û reng bêjîtin ez ê hatîme girtinê sebeb me kî amê dîtiye. Lê bila bêhit bêjît. Here êkê bonê berday. Rast bêjî Xwedê xalmekî bêhit eger bavît, eger Xwedê ew bêhit îkî ji van bêjît. girtiya xalmekî efo eger ew îkî ji van girtiya bînî û bêt awsal maykê bo me bêjît me kî amîdî sebebe. Fe'len ez bi xwe kişan asa dê layfî deng û reng vekem û tesîrê me kîş dame pişt xwe. Vê şiklî bû, vê şiklî bû, vê şiklî bû, vê rengî bû, ez gelmekî axiftim, vê rengî me yew kiriye û ez hatime girtinê û asayîşê yan parastinê belgêt min û mekî danane ber sîngê wan û ez dame girtinê. Baş e. Eve, eve yanî sinahîtirîn tişt e ji ber ku hemî li Dihûkê nûke. Hemî li Dihûkê. Babo li Dihûkê derketî jî, nekî şoyê Ewropa jî. Êkî şoyê Ewropa bîne bila bêt bêjin Eva belge min li gel me kî axivtî û me kî ez dayê me girtinê. Eko cara te gotî, eko cara te Yani gotî. tu min xelkê daye girtinê ez bo partî û parastinê şû dikem kewate. Yani eva qezawî eva ye. Min min xelkê dayîne girtinê ez ê bo parastinê û partî şû dikem. Beravan. Ez sîxurê partî û parastinê me mane dîv gotina te û ewê te. Eko Ereb cara xwe te tiştekê dî bêje tiştekê dî bêje dixel bawer ji te bikin. Cara te nimûneyeka baş got kak Mekî. Wextê te gotî eve Xwedê eve rîswa kir ew xwe devê xwe bi dilê xwe hate ser rêfî gotî min 120 saet dengê Ere wala. Kurt kir bûn wa guriva da. Û Ê wa du cara guriva da. got du layfa da xîlalê xwe du heftiya da. Wê navên tek zindaniyê di badînan bijîn. Seyda bedel bû fetrekê, Umêd bû, Mela Şivan bû, Harîwan bû, Guhdar bû, Eyaz bû, Şêrwan bû, eve bû. Ê te dengê vayê rîkord kirî, tu devê xwe dibêjî min 120 saet dengê di vana Bozabet yê ew tu rîkord kirî 120 saet ew 120 kak Barzan ew 120 saet ew in ku berî Şêrwan bête girtî. Eynî te dengê va zîndaniya hemiyê ye heyî. Û em di grûpekî de bûn em hemiyê pêk biaxivtîn. Eynî te dengê tu wê digirtî. Te negirt bo zîndaniya hemû ez girtî min negirtîne. Min nînin. Yanî diyar bû diyar bû ev kabraya an casûs bûye an niyeteke xirab hebûye bi rojeke wisa. Bisa ev ye tiştekê nîne. Ser virê ve kê got wê wa denga rêkord ke kak mekê kê gotiye kê wekalet daye te kê îzin daye te tu çî dengê dengê xelkekê rêkord kê 120 saeta hevalê xwe di grûpa de ku tên meselen kar dikin û bernama danin ku bo bo guherîna vê desthilata stemkar kê gotiye te tu va denga rêkord kê meselen beşek xelkê li Kurdistanê ye. Ez dê bo hikûmeta Almanya û Kurdistanê diyar kem û mişkîla mişkîla me çi ye ka kî bikeftê kî nekeftê. Di seke ca li vêrê sekene astê bêwijdaniyê ew mişkîla me kî ye kî bikevî tê kî negirtî tewekirî jî mêro gere tewekirî jî eva diyar e bêhna ji devê te hatî tewekirî wextê tu bijî ez ê wana belav kem kî bikevî tê kî nekevî tê mişkîla me kî ye pisyar vêrê eve ye meselen bijîn me kî babo em ê danîn me kî meselen ku bidanî me kî hema DAIŞek e yanî tu ji kerbêt me kî de wê çî hindek xelkî dî paritînî Grûpa da. Kî ne evê di grûpa da? Ev xelkê feqîr û jar bavê birader meselen digel me di grûpa da bû. Ez çiko bi devê xwe îhtirafê dibîjim ez dî mişkîla me kî ez çim belav kem kî bikevîtê kî nekevîtê û gelek gelekî perûşe diçît bo hikûmeta herêmê diyar ke ku me kî mirovekî xerab e. Eva xala cewherî ye. Xwedê Xwedê dê belav kem. Xwedê dê deme dest hemî kesa. Ego cara kak Mekî gotî tu li perê cigara feqîrekî se şar'a tenektir bî û û biçîktir bî ewa destê te de hey tu belav nekey berevan. Ewa destê te de hey tu belav nekey. Û virê jî careka dî ez daxwazê ji hemî biradera dikem. Kes telefona me neket bêjîtin berevanî efû ken an berevanî borin. Berevan mirovekî xaîn e, xwefiroş e, mirovekî dengdiz e. Mirovekî dengdiz e û ewa denga jî hîç xeletiyek tê de her tiştekî me tê de got bî cî. Van biradera xwe re got bî kes me lê de peşîmanî de. Vica meselen bo nimûne hindek şeva kak Mekî û Eyhan Seîd û eva hekûn de cara meselen Hecî Kovan û sehbetê komelatî û tiştekî wisa hat bîtekin ara belav kir yanî çi adî ye sehbet û tiran em êk û du kiribin. Yanî meselen an me got bît filan kes xerab e an evê henê mirovekî faşil e ku hingî meselen kak Mekî gotî Yekî wekî kîvî bi mirovekê tirahate ka çekî binê xwe re rî wî bi xelkî dûr kin, vê govê jî em peşîman her kesekê me behsî wî kiribîtin. Me min bo xwe bi devê xwe meselen gobî filan kes xirab e xwe firoş e, bi kêr nayêtin, wa salay fî jî ez ê bêjim. Wa salay fî jî ez ê bêjim. Û eger me gobî me filan pilana heye û hêzek heye û tiştek jî heye, her tiştekî me gotî em tê de peşîman în. Û tu belav jî nekî tu mirovekî biçîk î û tu mirovekî tirsinokî jî. Heke cara kak me kî gotî bi xwedî hindî tu bêdeng bî, em ê wisa guhê te kêşîne meydanê, Mehkema te kên sosyal medya de riyê te diyar kên bi xelkê çiko te bi devê xwe îhtiraf kir tu mirovekî xayînî xwefiroşî niyazê te xirab bûn tu mirovekî te hevalê xwe wertandîn çiko wextê tu dibijî ezê we denga belav bikem mişkîla me kekî bikevîtê mêro diyar bû te berîngiya we kirî jî diyar bû te hindek feqîrê dayne girtin kevet gel kak mekî wana şûl diken û kar diken û bûne hêlana vê nîzama xiraba faşil. Belê xêra kak Karwan. Xêrindar bî Barzanîn baş im selamet in înşallah. Ser çava bi xêratî. Dê micalek hebît Bextiyar jî ser kevît ez hez kem ez ew pîçekê behsê babetekî bikeyn. Ji bilî çend biraderekê te vê li Şêladizê hatîne girtin, yê di vêrê hemiya bi têkeliyeka baş gel hebûye, yanî hatî piştî hatîne berdan jî xwe dê ez terefgêriya hîç kesekî nakim. Keş vana ne ji zîndanê nederketiye gotiye biraderekî na me yê me yê radestkirîn yan ma me kî tiştekî wisa yê kiriye em dayne girtin ne hîç rengekî ez zanim herîkî jî keysek û kêşeyeka cida babû çêkiribû sera babetekî bû herîkî babetekê cida yanî hîç kesek Nebûye egerê girtina yek zîndaniyê Badînan ji bilî mebadeyêt wan a bûyne eger, ji bilî rastgoyiya wan a bûye eger ew ketîne zîndanê, ji bilî wêrekiya wan a bûye eger ew ketîne zîndanê, hîç tiştekê dî nebû. Ew be. Eker eker Barzo tu ew bûy Kurdistanê û ew pare xirş xelkî wel digirt Kurdistanê tu bi wa parê heram careka dî hatiye Tirkî a û mamekê te yê bê exlaq piştevaniya te dike carê ew babet bila Barzan gel me bû 2017 hejdê ne gul gel me bû çi hizib heval bû gel êk bûn em ew babetekî xêrxwaziyê çêbû ez gel bûm xwedê dest bo destî hemî tişt min bi çavê xwe dîtî û guhê xwe ne ku yekî bo min gotiye û bi xwedê sibayê êk awsa diayeteke awsa bi Hecî Kovanî venit pêdî venit ev xêr heval min in wekî birad min in hîn hemî ez kesê fereq nadanim me çi gura bû çi hizb bû filan bêvan nînin çê bi helo ke Barzan e min hindek Bîro bi çi cewaz gel hebin. Bes çênabe dest ra min bên tiştekî dî bîf bîvenim. Ew jî her wisa bil miqabil. Em vê wijdan û bi wan siba xwîn. Em ê li beramber tiştekî dî dirasîn. Em ê tiştekî dî dikin. Dabiş dev bextiyarî, dabiş tam bextiyar tu dê welgirî bes şertekî. Navê wî û nîşana wî. Meselen kurê kê ye û kî nîne. Çunku roja em vî tiştî belav dikin vê karê xêrxwaziyê dê navê xira bêjîn. Evî hinde, evî hinde, evî hinde, evî hinde û dê berî hingê jî elan kên. Relexê xwe re hat. Heta biraderek hate dev min, biraderê min enûkê jî li dokê da 100 dolar da nev min. Got em bi hîç rengekî naçibitin tu navê min bêjî. Min gote Barzanî got Barzanî got bê nav ez wel nagirim ebed hema bi kurt. Got egê wî vê te dê malekî jî nîşan dam bila biçi teslîmî wê malê biket. Yanî babet li vêrê ev e hekerî tiştekî bo dest temayekî haşa filanekî bêvanekî bo ma vel vêrê fursettir e bûyî. Muhîm min gotê ka tu navekî bêje yanî wehmî ka tu çawekî xwe çêdikî li dev xwe binivîse. Wextê bi te ew roj heger hat û meselen got filan filan 50 dolar dayîn tu dê çi bêjî kare min 100 dolar dan peka 50 dolar. Min ela kulî ev pare hatine rêkxistin hosa. Ew kesane tatin dan ev me rojane da teslîmî Barzanî kirin Barzanî cem kirin bo ew roj ev kese hemî înan kom kirin wala nav gotin êkê ke. Ka kê dayne pare? Êkêkê xir, herikê ka çend dayne? 10,000 dayne, 10 dolar dayne, 20 dolar dayne, 100 dolar dayne. Ka muhîm herikê çend dayne? Nav xir gotin. Piştî wan nav ew jin jînana wê rê kom kirin. Muhîm ew pare mesela ka bine çend herikê ser wan ew tewzîh kirin. Hindek ka feqîran herikê bermîlekî gazê bê hat û mesrefekê wê ew dî pê hat. Ela kulî hal dirêj nakim. Ya rastî nisbet wan kesa tînan teslîm kirîn. Min xwe nedît kesê meselen got pawla min pareyê dayn navê min nehate xwend. Û berîngê bi du roja jî sê roja dibêjim Hecî Kovanî jî û Barzanî jî layvek vedikirin û îlan dikir got filan rojê dê vî pareyê tewzî keyn ku hûn agehdar bin. Bo ew roj hate ew dî kirin hate tewzî kirin pare jî ne meblexekî wisa mezin bû ku meselen Xaniyekê bê bikirin, şiqekê bê bikirin, an tiştekî wesayê mezin nebû. Hemî 40 50 neferek bûn eş min ve. Kes dixele de me ez reqemî dirist nizam ke ew bîra Barzanî bit an çi ku ez rastî ser wî tiştî newdînim. Bes yê ez pê mitale û şahid ez bo Xwedê bêjim. Înan wextê înan xira jî nav û nîşanê xwe digotin. Xira. Û wê rojê jî navê xira gotin. Ez di layfî de bûm. Hemî jî di layfî de bûn. Navê xira kit kite gotin. Û li pêş çavê xira. Bi live teslîmî wan feqîra kirin, wan hejara kirin, ew ê hatîne wêrê. Piştî hingê jî teqrîben ya boya yaşmi ve ez dirist nizanim, bes yaşmi ve du sal û nîvek pê ve çûn şinîka Barzan yê çûye Ewropa. Heke ez ê xelet nebim. Barzan we bo an ne? Zanî qaziya wî rengî çaye. Ev vîdeoya me bo xwe kir. Got ew paredzîn çi bû Tirkî. Ev Hecî Kovan û Kak Mekî ew revîngev hemî zanin şade. Hemî min yasin ez Li dev cewazatê şarî fermandî bûm. Kolana me navê Bacilûr e. 11 mal in kevne ser lêva şarî xaniyê min ser şarî bû. Min xaniyê xwe bi heft defter û nîva yê firotî. Ez li Tirkiyê û sayê pêciyayê me bê çûyme Ewropa. Ev Hecî Kovan şax de qisetê dizanît ka çawa ye çawa nîne. Dizanî xwe feqîrî ne eyb e tu biçî bijî yekî ez mihtacim. Ez virê nimûneyekê bo heve bijim. Min xaniyê xwe bi heft defter û nîva firot bû. Kak Mekî şahid e. Hecî Kovan şahid e. Rojek kak Mekî telefona min kir Tirkî hindî got ez ê bo te Hindek bi xwe re firikim harîkarî min gotê bi Xwedê kakimekî min pêwîstî pê nîne. Yanî wek biraderînî wek ew digot min gotê bi Xwedê kakimekî min pêwîstî pê nîne bide biraderekî dî. Berî şeş heyva berî şeş heyva ez ê mihtac bûm min xwe hewceyî Hecî Kovanî û kakimekî kirî. Camêr harîkarîya min dikir. Yani zekê zurûfekê de ez mihtaç nebûm min lê newergirtiye kak mekî bila mayka xwe veke. Tenê dî gotiye ew ka biraderekî hatî bila wa tiştekî wek harîkarî te te Rast, nîvek rast, rast. Min gotiye bi xwedî kak mekî min mihtaçî nim. Bes berî şeş heyva zurûfek bo min çêbû. Ez mihtac bûm telefona kak mekî kirim û kak mekî Hecî Kovan filan kes ez ê mihtac im zurûfek wisa bo min çêbûye divê hîn harîkariya min bikin vê fetrê de. Û camêrê harîkariya min kirin. Spas bi wan a. Wek biraderînî harîkarî kirî. Mexsed vêrî ev e ew tê dirakê bişt ew pore revandî çûye Tirkî kake me xanî kirîbû ez êtîm bûm. Ez birayekê êtîm bûm. Min çi eleqe bi mala xwe ve nî ew zanî zor tiştekî ne xweş e ku bişt ev e ji bina malê axa. Def min her kesekê navê axda axa jî ser xwe qebîl ket mirovekê zordar e. Mamê me bît kî bîtin bi xwe bidanît axa mirovekî mucrim e. Ez dijî sistemê axatiyê me. Wa sibayê deselat lepê min de bîtin Axa bît, mamê min bît, xalê min bît, wezî dijî bî rast im. Axa wek mirov xwe biçîte mezimata dî, bêt mayê xwe qeziyet hikûmraniyê û xelkî biket û çavê xwe li xelkî biket, wê çavê wî îne derê. Def min naxotin. Def min ez şêm deyka xwe bavê xwe qurbana edaletê û heqê bikim. Ew wextê vî gavê bî mamê min çi eleqe bi mamê xwe bîne. Ez êtîmek bûm, ez birakê tinê bûm, bê bab em ê mezin bûm, fitre û zikata em ê mezin bûm. Xelkî xêra digel me kirî. Sala du hezarê me xanî kirî, yek xurfe bû. Ew kurê xanî min jî kirî, hevalekî min bo 15 roja parastinê kiriye di zîndanê ve, 15 roja kiriye zîndanê ve got te çawa xanî wî jî kiriye. Û ew kabrazanî ji wextê min xanî jî lê kirî, her pare li def wî jî bûn, biraderê min bû em hevalê têk bûn, her bi cîkadî me rêz bûn. Heyvane wextê ez mayê me tirkî fetrek ez ma me li wê rê asê bûm, heyvane wî pare difirgîn ê min xanî xwe firotî. Ji însan zanî divêt qiyamet exlaqî û wijdan hebin. Min bo min girîng nîne ew çi dibêjî direw wat ke çiko ew mirovekî bêexlaq e wextê ew ê çî Biçîkekê du salî bî te salekî bîş ezê hûl vî biçîkî ke me henê. Wextê ew sera komêtekê digel êkî hel çît çî haşa bîş evî yê çwe dev babê xwe û babî hatî defî zor te bihê bîş eve dizên eve xayînin xwe firoşin. Tu sekê ev gavê yê çikî ve çûy. Ji îzbatkirina Suzanê Mekî ku sîxurê parastinê ne yê dabaziya ser Takorî. Kurê Takorî şehîd Kawa nizanîmî hatiye topandin tu seke vê bêexlaqiyê. Kaway çû dijî tirka. Cengî şehîd bûy ew bi topandî qelem det. Kî şehîdê şehîdê Kurdistanê dijî Tirka bi topandî qelem det? Parastina diranda Mesrûr Barzanî beşek ne hemî kadrê partî beşek kadrê bêexlaqê partî ew dibijît kawey hatiye topandin. Başe te nakokî digel Takurî hebî te Takurî nevê Takurî gotî ev tiştê te gotî direve. Şehîd kawey çi eleqe pê ve tu dijî kawey hatiye topandin. Zanî topandin çi ye? Yanî mirar bû tu te dîtek şehîdekê Kurdistanê dijî dewleta Tirka bi topandî qelem detin. Jît evê topî eve qiyemê tu ya xelqê Bêrîvan kiçek bo du sala zala zilm û sitema başûrê Kurdistanê tê tekirin çûye zîndanê ve bi gavî çûye Silêmaniyê feqîrê Kak Takur wek babekê meselen harîkarî bo dikir çi digotê wela Takurê çûye dev Bêrîvanê tu seke vê bê exlaqiyê tu seke kake eve dirinde ye. Wextê tine wa dê vica çina rêket namîsê rêket em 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 civakekî eşaîrî ne ew dê vica va rêka bidine ber elesas wekû tehdîd da êdî li ser vî babetî bêdeng bî ew ew dê xilas wextê wextê çi nemaf te çekê mirovê ceban ew e êdî wextê çi fite nebî tu dê va rêka bikar înî. Evî exlaq nîne, vî moral nîne. Ê baş e te te ta kur nevîtin Bêrîvan çi eleqe te bi mewzûî ve Bêrîvanê behsî te kiriye Bêrîvanê te kiriye çi bîş wala haşa dî Bêrîvanê diketin û Bêrîvanê nizanim zilim Bêrîvanê kir û gote Bêrîvanê tu xwedê Bêrîvan ewa du sala di zîndanê di asayîşa partî ve bît te bila xwe bikete di nav çavê di Mesûdî Mesrûr re Takurî xedreka û salê kiriba şirîka da xwe bêdeng ketin ser Takurî. Ewa ewa tenezilê bo Mesrûrî Mesûdî neketin. Jinek bît wek îşêra cergê Duhokê de Mistaxul devê Mesrûrî Mesûdî diten sera azadiya Kurdistanê û mafê xelkî. Lê meselen daş Takurî tirsî Takurî qedreke wisa girba. Tu seke vê bê exlaqiya vî, tu seke vê xêzanê di rêvîngî. Behsê xêzanê di rêvîngî dikirin feqîrî. Ez ez wijdana xwe xirab nakem beramber hevalê xwe. A jina rêvîngî waw, jina rêvîngî waw, jina rêvîngî waw, jina rêvîngî wisa. Ku rêvîngî çi got rêvîngî gotî tu derewt ke ev belgê tew dînên. Seke vê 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 bê exlaqiya vî kak Bextiyar cemaet evî gihande hedekê yêdî em geşne qenaetê ku nesîhet û birayê berêzim gel vî naxwed divêt em bên vî rîswa kin. Ne ne mifayê mifayê tometa namîsê çi tişt in ka bes bila bêt bo min bêjîtin. Ma negotî em dizîn gotî wa pareyê dizîn baş e heger em dizîn em sed xirabîn wextê ew proje xêrxwazî tu bo çî netatî berhengarî me bî. Tu bo ev asayîş û parastina partî bi xwe ve heko bijin noqte noqteyê dîf me ve neşên tiştekî wisa ser me bikene noqte. Ew proje bîroka Hecî Kovanî wextê kirî feqet serperiştî tewzî'ê me kirî seket proje di xêrxwazî de da her kesek dizanî divê çawa diziyê te kirin çawa dizî nayê te kirin. Proje xêrxwazî wextê pare bête dan divê di navê di xereka bi kîtab û hisab bêne nivîsîn. Wextê bête tewzî'ê jî kirin divê di navê di xereka bi kîtab û hisab bêne gotin û ew mala jî xir diyar bin û reqemê di wan mala jî me xireka lê wergirtin te çend pareyê tu wergirîn çend pare geştin te xir dat hal def me bû sicil def me bû. Proje divê Hecî Kovanî ew da birêve bin. Asayişa Partî ca ban birêge şeba siyasî. Gotî yek proje dî eve biken Hecî Kovan ev ken tu serperiştiyê li vêrê bikey belav key divê tu rêka dezgayê xêrxwaziyê Barzanî belav key min gotî bi xwedê wekîle we xelke bimirî ji birsa da û çavê xelkî jî bête derê ji birsa da bi rêka dezgayê xêrxwaziyê Barzanî pare yek dînar nayê te belav kin eve Hecî Kovanê sax em telefona kim kake kêrî min çi eleqe dê vê meselê ve nîne eve yê tên bijim rêka dezgayê xêrxwaziyê Barzanî divêt para belav kin we çike xwe em dît nebûne eger ne belav jî ke divê çekî wek meyl bo partî min got ebed mistehîle. Ev mewzûeke bi vî rengî bû. Belam ev ê henê bê exlaq e, qiyemêt exlaqî nîne. Hîç qîmet exlaqî nîne. Tiştekî dî tê dibîjî kak Bexter, min filan kesî ne sosyal medyayê de, min filan kesî ne sosyal medyayê de. Tu kî heta tu xelkî bîne sosyal medyayê de? Wî layfî de çi dikey kurê min? Ame ku. Ez, ez hin talabêt min in ez wet niyasim. Te dîtiye mamosta talabê xwe neniyasîtin? Ne piştevanî bû me ku qutabgê min bû min ê înay ma sê sala peyçik min dabû şinî sala sê me me ekontê bi navê wî çêkirî. Ruxsat bir ruxsat bir. Beravan mekî talebê min e ha. Ez zanim bira ez zanim talebê me hemiyo em bihêl. Heger êk mirovî bînte tiştekê de û mamostayê mirovî bîtin, divêt mirovî hindek edebiyatê wî wergirît. Ma ne wisa ye? Ê tu xwedê heger te em înane sosyal medya de meselen ez û me kî û ev birader hemî te em înane sosyal medya de ê xêr em jî hindek rojeyên xwe da pîvîne biçîkê du salî sê salî. Xêr em jî da tasîrekî nexwe dibînin evê çwe dev bavê xwe evê çwe dev. Ê bo me edebiyatê te newergirtin. Bo me wekî te haşa xeber nedigotin biçîkê di lankê de. Bo çi ev tişta me nekirin? Ê kewa te ev ew diye. Wela min pey çe bû min rêkna eva bes mirovê naqis vî tiştî dibêjin. Eslen eyb e heko însan tiştekî biket bo yekî bikete dî. Em haşatiyê nekin belê çar pênc peycek destî wî de hebûn û tiştê mişareke kirî yê me yê va hevala ew dî. Bes eve manaya nîne ku berevan hema rêberê me bîtin. Heke berevan mirovekî bi aqil ba xeber nedigot ne biçîka wekî Mam Emerê babî gotî destê wan nêroyê ya xweş bin aqil kirî yê dî xebera nabişte xelkî xebera nabişte biçîkê du salî sê salî. Taban bêre spasê kak Karwanî û kak Bextiyarî dikim ku her du kesên diyar in Dihukê û çalakvan in û li ser babetê kak Barzanî hatine deng çunku ew jî tê de bûn mesela ku berevanî Barzan îttîham kirî nizam çend defterên dizîn û harîkarî bo xelkê hat û wek min zanî ez bawer dikim hema harîkarî hemî ji defterekê jî kêmtir bû yanî nizanim bes ewî Reqemek û geleka xeyalî ya mezin got. Supasê we dikim ku hatîn tiştê rast gotî. Li bêre jî ez daxwazê ji berevanî dikim ew tiştê li ser me hey du çalakvana, sê çalakvana, du zîndaniya, sê zîndaniya bîne bila ew jî bihên ser me ba bin ka we çi çi xeletî ji me dîtê bila bihên bêjin. Min ew zîndanî ew ê hatine girtinê ma ê ka Bextiyarê hatiye girtinê ka Bextiyar hatiye girtinê ku ne te mecbûr mekî mekî şekê dema mecbûr tu yê girtî an tu çûye ecdadê te daxwaza mafê xwe yê xelkê kir. Ev çalakvanê hatine girtinê her yek ji wan çendîn cara ê hatiye girtinê. Evan qeziyek hebû eva qeziyeka heyî yê berdan jî zîndanî here berê xwedê heman mirov in heman kesên îyaxî ne heman ew kesên yê rexnê digirin careka dî. Keşfa peşîman nebûye. Bi cihê şevekê got hezaraha xelkê daye girtin. Hezaraha. Hemî zîndanê di Kurdistanê hezara 2000 Kurdistanê dibe. El muhîm evel vêre şehdeya va her du birader ez destxweşiyê lê dikem û spasê wan dikem ku hatin bo Barzanî şehdeyî da di vê babetî de. Her wisa kak Karwanî got ez ez gelek gel wan zîndaniya hemî heval im. Kesê çi cara negotiye em sera vî hatî negirtinê an sera wê hatî negirtinê. Hemî li ser hat dihatine girtinê û pêş hat dihat kirin, li viyan civakê bilif nivînin, hişyar kin, bere firêkeka baştir bibe. Ev bû sebebê girtina. Piştî îttîhamkirina hindek hevalê di me ji layê berevanî ku li gel parastinê asayişê wan şixul dikin dijî çalakvana rastî me neviya ve rîb dit me eyî em destnîşan kirin çend hevala gotî hîn şehediyekî bidin û navbera wan de wî mekî hevala ku Evî tiştî safî kin ke çi mesele û evî ewî razî bû yanî em şahidiyê bikin û harîkariya wî bikin. Piştî ewî sê saet axiftî û mecal nedaye kesê ebed û tiştek vê nebû, tiştek ebed nebû. Her digot ez hol min kire û hikûmetê hol min kite û mihamî hol min kire gelek yanî çi vê nebû ne cihê ewî dî bi rastî. Bes dîsanê me pêk ve me got em ê harîkariya wî kin evî mirovê mianatê heyn ev ê êşay Em ê harîkariyayî kin. Lê mixabin çû ser cangoriyê me. Ê baş e berevan min bi dilê te neaxift, min bi dilê te qise nekir. Ê baş e çi îlaqeta tevgerê tiştekî ez hejêke rê wê bim. Ez piştevanî bim çi elaqetê wan pê ye tu bêrêziyê wî layenê siyasî dikey. Ê baş e Takur dilê te neaxivît. Ê baş e dê bo behsê şehîdî wî kî. Ê rêvingî her wesa tu dê behsê malbata wî kî. Barzan Tariqî tu bo jî behsê qebirê babî wî kî. Eve eve ne eslûbê çalakî ye. Eve eve fezahet e, eve hetek birin e. Eve nabît. Taybetî ya cangoriya tiviya tu dawa lêborînê ji gelî bikî gel, miletî kî. Tiştekî herî mezin e li dest min. Ez çi ji neyê hindê me bê min tila îfade micadelê bikim an qeseyeke xelet şaşatiyê bikim. Bes wextî gehte cangoriya dê hesab ê di bo kirinê. Belaş naçît. Ne ez êke dî, ne êke dî hezarê dî. Heta duê mesela keke Takur kurê wî gencek hate şehîdkirinê Eyûp wê şiklî ew bêrêziya heta mezin gel kir û du sê cara jî du lay sê vekin her du sê car ew behsê kirî. Kurê te hate topandin destêt mîtê, a mît bû. Yanî bereva kurê kak Takurî gencek bû 20 salî bû, 22 salî bû. Axte tu bi wî umrî elemê zer te bi te dabû te digot bijî bijî Barzanî û tu li gumurga Îbrahîm Xelîlî bûyî û tu û tu dîv qona Hemîd Elî diketî. Tu zalamê wî bûyî zalamê partî û Barzanî bûyî. Ew tu bi umrê kurê Takurî. Belê kurê Takurî însanekî hişyar bû, kurdperwer bû, tivek rakir, şer kir, destê dijminî hate kuştinê. Ew gotina te beramber wî kirî, bedel hemî tiştê te ew ê te gotîn. Çunku kesek xwe bi welatê xwe bi dete kuştinê xwe şehîd kir û dijminekî dirinde wek yê Tirk wî kesî şehîd kir, mirov vê axiftinê nabêje ew te beramber kurê wî gotî. Eve bû te bes e. Ew axiftina wî gotî, gotiye topê her kesekê berevanî binasît divêt berevanî li ser vê axiftinê teqyîm ket, binirxînît ka berevan çi mirov e. Bêjte şehîdekî yê topyayî. Ew bes e ku hîn berevanî binyasin. Law ez ê dibêjimê bila bihêt baxbî çunku ez zanim e ku ew tê taxbî pirrî te bi xwe ve, xwe pîs diket. Lo di wê bêrîvan kiçeka devera Behdîna çalakvan di zîndanê de. Tu va tuhma bû çêdikeyî, va tişta bû çêdikeyî. Ma tu ji va tuhma nabûyî? Ma ne bes e? Ma ne bes e? Bêrîvanê çi te kiriye? Çi gotiye te? Tu va tuhma tu dikeye Al xêzanê te rêvî. Leşfiroşek hatiye li Emrîka li xwe mar kirî. Ez dê hêm vêca ka ew kî ye, pêzanînê wê û dê ez vêca tefasîlî hêm ser avim. Yanî ez ez tênagem xêzana wî cinsîya Amerîkî hay wila heqa bête sibey bête Belçîka şikatê li te bikin. Ew kiriye leşfiroş di wêrê de. Bila ew jî ew jî bîte melefek ser te. Yanî ev tiştê tu dikeyî û ev tiştê tu dibêjî bo me Kafî ne ku xelk te binyasît, xelkê aqil, xelkekê partî bîtin. Bera Xwedê, ew ê destxweşiya te dikin û ew ê te desta ku te dixurtin, lî ger hemî ew in cumhûrê partî ne. Babetê min yê serekî mivêt ez bigehîn me vî xelkî recaen recaen xwe nêxine devê me kî û xwe nêxine destê wî. Eve rehmê bi kesê nabet. Tu mewzûekî bo bêjî tu çûyî. Partî dê hêt destxweşiyê te kir. Kak Mekî. Ew bo me ne muhîm e. Belê. Kak Mekî, ser mesela parexwarinê Hecî Kovan bes deqekê deşî mayka xwe vekey bira. Belê berêz. Bo wijdan bo Xwedê bije, mesela wî Nûrî Şikeyê xudanê sîstemê qumarê wextê ew rêkeftina sefaqata digel berevanî hatiye kirin tu dêşê bêjî bira. Çawa bû? Armanca wan ew bû kes sosyal medya de nemînît, tenê wextê babet ji layê hikûmetê ve têne dizîn yan jî meselen pêzanînek hebît gehîte destê çalakvana ew di sahê de bît da ka bira bihêt reklamê biket û bi deftera para wel bigirîtin. Têgehiştî armanca wan ev tenê ev e bû. Çi bû çi bû? Bo Xwedê bêje hecî ne kêm û ne zêde ew a hatî çê bûy wi meşhedî ji bo Xwedê tu mirovekî dîndarî tu çû hec û umra ji bo Xwedê nasê wan axto wê hedesê bêje berevanî. Ka kê sefaqatê paraş xelkî wergirîtin? Xwedê behsê yanî birazayekî wî kir ku haşayê çûye dev kiçkekê ew îna xarê Facebooka xwe da. Yanî miqedîme îna xarê gotî dê ser birazayê wî axivî çûye dev kiçkekê filan rojê wan wan îna wî wet kir. Yanî dê di her du mala ewî dî ketin, şermizar ketin. Wekî dî jî kiçk û kurkên heşî ku dibken, xeletiyek kir ew ne mişkîla çelekvan ye, xwe bê çelekvan bêtin alemê bidete kuştin. Bêtin sitare ket û hifiz ketin mihawelê biket. Eya muhîm Newaz gel min axif, Newaz Şîkeyî. Evê me yanî dana ku ha hakerê pêçê di me bû. Ya muhîm. Hat yanî Vienna jî hate def min. Gotî ez hez kem tu tedexilê bikey berevan qedrê te digirit. Min jî gotê bila. Ez gel berevanî axiftim bira dê şêvî mewzûî yanî girî û newasî teban pare li gel min jî gotin min gotê ew wî behsî nekey. Yanî hîç şiklek ez qebûl nakem êk behsî parê dev min kete gidî ez muwazif im metarê Vienna ez hîç şiklekî ne Berê bila te xwe xelkî bî. Newas wextî ewil gel te axaftî ala esas gotî ez ê para bem û harîkariyê bike ku berevan wî tiştî neaxivît. Wan anî ne? We got bû? Belê gote gotî yanî dê deyne te jî û deyne wî jî bes ku hij bitin. Min got bira ya min ser mirovaniyê ke mirovê têk û bavê min weke mazinekî me hîn îhtîrama me dikirin ez ji ber hindê di tedexilê kem. Min berevanî ne serxetî û ew bû Min got bira hîn gelek biaxivin çimku eve qeziyeke ewe şexsî ye ji ber navê keçika û navê jinka ez va tişta yê dîr im. Bi caw gelek axivbû nebû teban Newasî behsî para kiribû li gel wî û piştî gew mewzû hate girtin. Nehate belavkirin ser neaxift. Bele. Bes ewî tiştekî wisa kir, yanî dengê azadîxwaza wisa rezîl kir ber çavêt kwêl û melaq û cehsîs û cehşê tirka kê cehşek bêt, xaînek û xwefiroşek bêt bêjte me, ha bêjit wela çalakvanêt me yêt badîna xir para we digirin, xirê dibîne xaîn û xirê dibîne sîxor û ha sayek şinî bêt we bêjte me sa me'el esef. Me'elesef. Şinî bê li wîrê ew harîkariyê bikin tometa bexşine meselen azadîxwazê di Kurdistanê û digotê belê meselen hezaran hezar zanî hezaran hezar çalakvanê xelkê daye girtin. Tu eger hezaran hezar eger evele bizanin ka hezaran hezar yanî çi? Gelek giring bû ew propaganda ser kak Mekî dikirin ew layfê hejarî da hezaran xelkî daye girtin zehmet nebî du ji wan mirovan bînin kayê Mekî dayne girtin. Yanî em vê gavê mesela ez û êk lê ketî. Yanî mirovî vê piçekî keramet û îzzet nefs hebitin, bêtin keramet û îzzet nefsa mirovî gelek şindê mastir bitin ku ez rabim min anî hêja Barzanî xarî hêja Mekî xarî ez rabim behsî jinkayî bikem, xwîşkayî bikem, malbatayî bikem ev e ne kulturê me ye. Ez û tu jêke êciz bûn siyasetê de fikra me yek nebitin. Keça min, kura min, jina min, ez jina xwe berdem, jinê bînim, dîsta bînim, dîsta berdem, pêl me li erdekî, ev e tiştekî ser me de hatî, em ji malê xwe dîr bûn, em ê di xerîb bûn, ev e 30 sal e li Ewropa, ev xedr û tişte bi serê me hatî, her yekî qisete ku gîşikteke heye. Ez bêm. Yanî ewatifê tavalniyê bişkênim wela jina vî wisa ye û keça vî wisa ye ev çi mesele ye ev çi bazar e em ne ebû çîçû ne em însan em xelkê xwe xelkê Kurdistanê ne em xwedanê xwe Duhokê ne em mirovê em hemî wisa dayîn em malek binemalek em ne behsî eku em behsî şerefa bikin em da çine gel behsiya da dîvna mîsa Kurda kevîn. Ma te bo çi qehra xwîn 30 sal e destê Saddamî de, ev e 35 salî jî destê mala Barzan de, ev e bûne 60 sal babo. Ma em ma em kerê babê alemê ne. Bes em ê tên heqîqetê dibêjîn. Îca bi îhtîram û rêz bo her çelekvanekî, însanekî paqij û bijîn bitin. Li gavê ez û Barzan êciz bîn jî em narabîn behsî şerefayê bike ew behsî şerefa min ketin. Ev e meşinî bes defî dît. Eva ma çi êciz bû dêt ew kîvî dibêjtin jina wê her haşa wisa ye û keça wê her wisa ye. Kîvî te behsî şerefa min a namî min kir. Wextê çû propagende dikirin gotî Hecî Kovan mizgeftê ve wa kiriye wa kiriye wa Belê kiriye. belê yanî kîvî sed erdayê we gotî telefon bi alem dikir raportoyê min ka çi ye. Raportoyê min çi ye hey yanî yanî an tu an Sabah Etrîşî an Azo Berwarî şinî hîn hîn dê terbiyet û şeref û namîsên min nişa Duhokiya der ma ez ji wê Duhokiyê hatîm ma şeref û namîsên min na nanyazim yanî ev e tiştê heyr in yanî tiştê yanî bêşerefane ne. Asayîşê û kurê kurê Mistefa Barzanî Evê tên hecê dikin. Para firê dikin babo çîço behsî dayik û xişkê min dikirin. Behsî dayik û xişkê têja Mekî û Barzanî dikirin. Ê babo eve ne eve ne kurdînî ye. Kurdînî were em ê bijin. Kahrebe nîne were meşrûyê kahrebê çêke. Em ê bêjin av nîne were aveke paqij de miletê me. Em ê bêjin ka ev parêza bela he hîn dixwin dene neviyê dixwe û dene kurda hîn kurda dixwin malê yetîm û sêwiyê kurda dixwin. Hûn ê vila ava dikin miqabil werin vî miletî ratibê dua bidenê meaşê vî miletî bidenê misteşfa ava dikin. Mesûd Barzanî emrê te 80 sal e te 20 car destê xwe li Quranê dayî tu tê Viyanna Îlaca xwe dikey û kurê Kurdistanê û êtîm û feqîrê Kurdistanê ev ê penceşêr hey yê dimirin malê dixwe qehr û kovan e. Ev hîn hoza dê hecmî ken. Lakenê li vêrê xaleka geleka gerê ew bênamîsê dijî rêvîng ew bêexlaqê dijî kîviyê bêqîmet. Çi got bo te kîvî? Got Hecî Kovan çi diket? Gotî Hecî Kovan li mizgeftê hatiye girtin beramberî ku nizanim tecawizî beramberî biçîkekî nizanim çi bes kîvî dê pêlava Hecî Kovanî ke me devê navê te de ku belku navê te yê dirist Mihemed Selîm Feqî Seîd Doskî ye dê pêlava Hecî Kovanî ke me devê kîvo Mihemed Selîm te xwe daye Yasîn navê navê kîvî Doskî tu lê tu nizanî navê te Mihemed Selîm Feqî Seîd Doskî ye. Bê şeref. Hecî Kovan. Belê. Berevanê dengdês vê gavê xemawî ya bûye ew, mekî tu bûşî behsî gendaliya jinê di mala Mesûdî dike yan wextê çûye digel Ebû Reywanê çi ew ê layfa vediketin çûye di wêrê de dîfa jina Ebû Çîçoy dikir vê gavê bûye parêzerê jina Ebû Çîçoy û yê bûye parêzerê Afretê di mala Mesûdiyê vê di gendal û tişt wextê me kir gotî eva bayê hindê meselen filan tişt e ew filan tişt kiriye û yanî astê gendaliya beşek derêxist û astek jî derêxist ku mesela hîn serok in û hîn vî welatê de ne divêtin jiyana we bo xelkê diyar bîtin xwe tu ne felahekî dikandarekî kesê çi eleqe bi te vêtin tu yê tê serperiştiya miletekê kê divê tu bo xelkê rûn bî ka çi di metbexa te jî de ji bilî ku kakî xêzana te an ew diya te. Ve mewzu'ê vî gavê xema wîya bîye ew kî bîye parêzerê jina Ebû Şîç wextê çû tbî layfî de biraderekî bo min ew meqte firê kir wextê çû dîfa li jina Ebû Çîçoy dikir û na behsî wê neken û û kak mekî dê behsî namîsa mala Mesûdî diketin û nazanim çê û çê wa çi. Xwe wî dît danîtin de cara tê ter layfa de ez xebera nabêjim û ez ji va tişta dîrim. Te çi namîsa mala Barzan nehêla ka bes bêje min babetê xebera babetê xebera yan behsê namîsê. Belam beramber de dêtin kiçekakî bêrîvanê esabê ji tê ala esas pê hetik ket ku yoşî vedî hetik bît ew û ew pê tête hetik kirin an dêt behsî xêzanê di rêvîngî ketin filan wisa û bêvan tişt wisa. Ji min vê pirsiyarê ji rêvîngî bikem kak rêvîng ew çi mesela nivînî baxtê got te du deftera. Meravanê got bila du deftera bide ez ser naxivim. Rêvîng her tiştekê bijin sagê bira. Ew bi gavê tavê te me, dirab me vediket şir dişte me. Ji bo wijan sibayê xwedayekî ye ha. Yanî meselen direwê lê nekin. Ew wê tiştî bêjin ew wê wî kirî. Wê hin pîsiyê teyn ne kêm ne zêde. Ba ew direwa bi te vedike, ba qese gotine xêzana te ço. Bes wê bêje, wê bêje tu bi xwedayê li esmana wê bêje ewa gotiye te ne lê zêde ke ne tiştekî. Wellahî berevanî çimkî hinde sinor bazandim ez jî dê wê bêjim ya min gulê bûy. Ez, min got te ez kak Barzan belkum ez wekî te xal Mekî meselan Hecî Kovanî meselan kak Takor ez nizam sedan hevalêt me hene vê gavê xwe kiriye qurban. Ez bo te rastiyê bêjim min hez dikir ez wekî we bim bes lê hindek cara postêt min heta partiya bêexlaq hawargîr ya partî ez pêşmerge bim ez xîlafê li gel we nabêjim caba min firê kiriye ser postêt min û filanêt min û nizanim tu êdî rojê nabînî ve û xilas tu dinya jê xilas Bes her mebde'ê min ew bû ez serê ka we bim. Min jî tasîrek dît, rojekê berevanî kiriye storî. Xwedê pê şahid e. Xwedê pê şahid e ser vê gotina min. Min berê xwe dayê ew nîvîn e. Ew nîvînek hey nizanim xwedê kî ji we şêt hevalan. Ez vê gavê jî dibêjim ez naniyasim bes lê ez dizanim bîka spîndariya. Spîndariya jî bîka îcaxa min e. Ne ew ew stranên zaroka digotin wextê Ne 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 kê pêlistano. bernamicek pêşkêş kir ka kak Barzan bernamicek televizyonekî pêşkêş kir nizanim nîvînê lê bidin hez kin ew jina Raman ye Raman Ubeyd Helaq Ubeydê Helaqê nav gundî nizanim kî şivet niye sî naniyasim bawerim vê gavê Ubeyd Helaq Helaqê Hemîd Eliyê şexsî ye Hemîd Elî Spîndarî. Bo çi stûrî na bixwarê revîngê wê Stûriyekî na bixwar ew destê elametê hosta nizanim hin dizanin elametê hosta ela sidê bûte hê me Yanî seta ame. Eh belê. Wala min jî stûrî vekir hêjta el gundê Spîndarê jî bûm. Ha ew stûrî wî wextê min vekirî ez Spîndarê bi xwe bûm. Min got telefonoyê kir min got pismam tu zanî ev nivîne kî ye? Got çîş? Min got ew te kiriye stûrî. Tu zanî ew kî ye? Gotî na wela. Min got ya şî spîndarî ya kirî. Gotî eh nizanim wela şî bi kê kiriye. Min gotê şî bi ramanî kirî kurê Ubeydê Hellaq. Vê gavê Ubeydê Hellaq, Hellaqê Hemîd Eliyê şexsî ye. Hemîd Elî pisma mamê Berevanî ye. Min gotê ez dibêjim şerm e pismam evî stûriyê xwe jê be. Tu min bîrî wê kiçî çi kiribû da sera xwe? Ez nizanim. Xwedê ez nizanim. Yanî mesela ku hema yîtiya ser baxvî parekî li beramberî. Muhîm wellahî teheddayê dikim berevan gelek ca behsî palewaniya xwe diket. Mesela min li Kurdistanê hû kiriye û çalakvanî û nizanim çi. Ez pêşmerge bûm. Cil û bergê pêşmerge hatiye, li satirê pêşmerge hatiye, min postî nexwar û min nav çavê Mesûdî û binemala Mesûdî de teheddayê li vê axiftinê dikim. Ê min gotê Berevan evî postî jê be. Wela Berevanî got pismam bila Ebeydê xezîrê wê, xezîrê nîvînê bila du deftera fireke dê stûriyê xwe reş keme ser nav bim. Şeref û namîs, exlaq, Bi hemî pîroziya evê di her kesekê di vê rê de vê gavê ku pîrozî bawerî pişt ye. Belê. Axir axiftinayî ew bû gotî bila xezîrê du deftera bo me fireket Du deftera bi du Qur'ana evê di vê gavê barim pitirî bisilmanin. Du deftera bi du Qur'ana got bila bo min fireket destûriyê xwe reş kem ez ser naxwim. Eve yanî wekî gel min axiftî bi şexsî. Nêvîn, jina, Ramanî, Ubeydê, Helaqê Spîndarî, Helaqê Hemîd Eliyê şexsî ye li Gumirkê. Yanî Ez nizanim berevanî hinde tişt kirin viga mesela vegeviya berevan. Tu tê behsî pare xwarinê dike temam baba eve çend vêre çend heval vêre hene. Tu berî çend şevekê ji tu hatî te got rêvîngî nizanim bes bawerim nizanim bîra kî ji ve behsî çend deftera dikir got rêvîngî malê hindek weye xwarî. 47 defter. 47. Berevan heke ez xidanê xwe 47 deftera bûm bît hevalêt min ê nêzîk ew ê peywendî projane bi me hey. Rojane grûp me yê li gelekê ew dizan ka li kî ve me û li kî ve nînim, ka li çi ast im, çi ast nînim. Bi wan 47 deftera da li Emrîka bim. Li Emrîka. Berevan ez lê bûde xidanê 47 defterê di min ji xelkê standî, nizanim. Bes lê projek bû, bernamek bû, filanek bû, belku min hinde zarar dabî li hinde tişta bes lê berevan heke ez xidanê xwe 47 deftera bim, da vê gavê li Emrîka bim, tasîrekî gel Trumpî girim û bûde firekem. Keme sîlfiyek bide firekem. Carek wedî van dirawne ke û êkiş xêzanêt min ku belkum belkum bawer im ya layfî de mewcûd bît te navekê kirêt lê kir. Te got leşfiroş. Berevan heger ez bes telefonê bikem bêjim spêdê li bajêrê berevanî ba şikiyatê lê ke bi xwe re vê vê gotina te gotî te ew bêrêziya te li beramberî xêzana min kirî. Spêdê dê Heq û hesab gel te hêde kirin. Tu yê dizanî an tu nizanî? Micenis Emrîkî ye. Ewa tu jê dibêjî xêzana min Micenis Emrîkî ye. Te navê cida cida li naxwazim dîsa dubare kim. Navê cida yê bêserûber te yê li xêzana min kirî. Eger ez bêjime xêzana xwe spêdê tu bi çî şikiyatê li ser berevanê bêrewişt û bêexlaq tomar ke, spêdê di heq û hesab gel te hêde kirin. Duem, ta kurê xwe yê dinyayê werbûy, kurê wî xwe qurbanî axa Kurdistanê kirî bê beramberek, bê mûçeyek, bê vilek, bê tewerek, bê nizanim û filan heta exîrê. Evrûke berevanê bê exlaq yê bê rewişt berevan heger te te haş me heye. Ez rêvîng spîndarî me tehedda te dikim vê axivnê. Tişt pêlava rêvîngî kêmtir bî heger 5 salê dî tu layfa ser rêvîng dizîker te dana. Rêvîng parexor. Rêvîng nizanim heta exîrê behsî xêzana min te kir. Bes lê tu tê kurê Xal Takurî tu dikeye şehîdekî bê beramberî moçekî, bê beramberî qesr û qusîrekî, pila û postekî, nizanim heta exîrê berevanê bê keramet. Tu tê bêjiyê topî. Eger te şermiş Umerê babê xwe kiriba, te ev axifine bi tinê nedigot. Bê şeref. Te ne gotiye topî. Bê keramet. Bila te çi ser Takurî got ba bo min ne xem û mereq bû. Çi dibêjiye Takurî bêje bo min ne girîng e. Bes. Kurê wî ya xwe qurbanî şeref û namîsa minote kirî, axa minote kirî bê ku beramber. Ez li virê ez li virê wê qisetê. Meselen bê ku kurê Takurî beramberî hîç şit tiştekî berevanî ji ax û şeref û namîsa Kurda kiribît, destê dijminê me, dijminê me ke Tirkê faşist û Ereb, berevan to Emerê babê xwe û Hemîd Elî yê mamê te yê diz û çeqel Dê ji rojekê hin bêne tobandin û di şeref û namîsa kevîte ber pêt azadîxwaz û hejar û mezlûma. Tu zanî berevan. Te zêde gaviye kir, te xweş sinûra hemiya. Ema tu hat bay ser heta sibahî û pênc heyvî dî û pênc salî dî tu şer ser şexsiyeta ma xwe bay şeref û namîs ez. Bes tu hatî te tometek bo yekê çêkir şehîdek, şehîdekê Kurdistanê me vir nevê ser difna me û babê me şehîd e. Beramberî dijminê Kurdayê hatiye şehîdkirin. Tu hatî ez nizanim ew Bêrîvan kiçek e, ketiye sijnê partiyê bêexlaq da, ketiye sijnê bi partiyê bêşeref da, çendîn ezab û nexweşî û eşkence dayn, tu evroke tê ew navê te yê bêexlaq te danayn, berevan te şermiş Emerê babê xwe kirba û deyk û babê xwe kirba, te navê bêexlaq û bêrewişt ser van hevalana dan. Ew kabirayê bêrêzî beramber cangorî me kirî. Rastî me nevêt em xwe bîne ewê misteway em bine pêrarîkê xelkê û mîdya torê civakî. Lê hinde tişt ne mirovî ne. Ewî hindek şaşatî kirin we hema dît em bûne şahid. Û ser hindê re roja dî hevala pisyar kir. Me gotê rast e ê nexweş e saykolojîya têk çûy. Bela xwe jê vekin înşallah dê xwe dirust ket. Lê her ew lêve nebû. Rastî cihê daxê ye. Bi westa diyarî dibît ev e destê dijminî ê geştî û qîqane kirîn çi rêya hebît û diyar in ev mirovê gelek itlay xwe de behsê para dikirin û evî hinde para dan evî yanî rastî cihê tirsê ez xwe neyê mirtahim li gel vî mirovî. Xwedî ev me kiyamî diyê xelet ba ez ha ba mişîna ser me berevanê bêrewişta xwe bam min tesîrê mekî li vêre daba û ez ser mekiya xwe bam. Bes lê mekî ji te û babê te şerîftir e. Lê mekî ji te û babê te dilsoztir e. Ez, min gelek ca berî wextê çêbî Barzan yê pê ageh bîn min telefona Barzanî ez û Barzan Mistanbul şev û roj gelek dixwîn. Min gotiye Barzanî heke babê min bê derheqa Mekîamîdî de axivnekê bêjît ez dê bêjima babê xwe tu direwat ye. Çimkî ez zan Mekîamîdî çi rewş da li gel min bû. Çi eger Mekîamîdî viyaba beramberî Rêvîng Spîndarî Parekî wergirî tu sîxor ba, wellahî me kiyamîdî de vêga di xêr rewş da bî tu. Bes lê me kî ji çavê xwe pitir ez parastî me. Evî Barzan Berwarî hin bînin ji çavê xwe pitir ez parastî me. Û sedan heval me naxwazim hemî hevala bêjim. Bes lê tu tê kurê Xal Takorî tu dikeye şehîdekî bê beramberî moçekî, bê beramberî qesr û qusîrekî, pila û postekî, nizanim heta exîrê berevanê bêkeramet. Tu tê dibêjiyê topî. Eger te şerm ji Umerê babê xwe kiriba, te ev axifine bi tenê nedigot. Bê şeref. Te nedigot yê topî. Bê keramet. Bila te çi ser takorî got ba bo min ne xem û mereq bû. Bes kurê wî ya xwe qurbanî şeref û namîsa min û te kirî. Axa min û te kirî bê ku beramber. Ez li virê, ez li virê bi qesetê. Meselen bê ku kurê Takorî beramberî hîç şit tiştekî berevanî ji ax û şeref û namîsa Kurda kirbît, destê dijminê me, dijminê me ke Tirkêt faşist û Ereb û Faris û eve ne, beramberî dijmina rawsta bû û hate şehîdkirin xîna xwe rêt û çendîn Tirkêt faşist jî bi destêt xwe topandin û hatiye şehîdkirin evrike berevanê bêkeramet evrike têt Bêjît kurê Takorî hatiye topandin. Berevan to Emerê babê xwe û Hemîd Elî yê mamê te yê diz û çeqel dê rojekê hene topandin û dê şeref û namîsa we kevîte ber pêt azadîxwaz û hejar û mezlûma. 35 salî dî tu ser şexsiyeta ma xwe bayî bi şeref û namîs ez. Bes tu hatî te tometek bo yekê çêkir şehîdek, şehîdekê Kurdistanê me vir nevê ser difna me û babê me şehîd e. Beramberî dijminê Kurdayê hatiye şehîdkirin. Tu hatiye ez nizanim ew Bêrîvan kiçek e, ketiye sijnê partiyê bêexlaq da, ketiye sijnê bi partiyê bêşeref da, çendîn ezab û nexweşî û eşkence dayn, tu evroke têdikeye nizanim ew navê te yê bêexlaq te danayn, berevan te şerm ji Emerê babê xwe kirba û deyk û babê xwe kirba, te navê Bêexlaq û bêrewişt li ser van hevalan nedidan. Heger berevan tu pêngavêt xwe ji zêdeyê xwe û babê xwe pavê jî, bi şeref û namîsêt xwe berevan. Tu dê hêye îhanekirin, temam. Ez dê bes êk telefon bo rojê kem bila bêjte min rastan ew jinka tu jê dibêjî, ew jinka tu jê dibêjî. Tu jê dibêjî ku ku leşfiroş û filan û bêvan, ez dê telefonekî bikem ku te ser tibla xwe bihejînî. Kurd yanî kêm kurd vê deverê kurd nayêne wêrê jî bijîn. Cihê kurda tu zanî Ne mesele ku kurd bihên an ne, hema min nevê teamulê digel kurda bikim. Ez zanim yanî hema jî wekî te me. Hema merhebaya min merhebaya ser ve û û me'esselame we ji kesê jî ne aciz bûm. Zanî xal mazin bêjin têkela qelê bike dinik lê te yê bi gî bît. Bêja Wisa ye. min gelek gî min gelek gî dîtin. Wisa ye. Bê îhtiramiyê ez dizîker, ez neşal, ez her navek her navek min tesîr li miletê me kiriye. Ez hatime wekî te bê exlaqî bo hizbekî kiriye û min hevalêt me reş kirîne. Baroyê bê îhtiram, baroyê post post para reş kirin. Ez şahidim ser vî çimkî te gote min dê postê filan kesî reş kem beramberî du deftera nivîna bernamicekî nizanim çi bernamic bû xwedê kî ez nizanim çi bernamic bû bes ez şim lê bûye ramanê kurê Ubeydî hunermend Ubeydê Hellaq Hellaqê Hemîd Elîyê take şexsî tu hatî te gotî ez dê postê wê beramberî du deftera reş kem pisman bila du deftera firê ket û dê postê reş kem. Tu şehîdekî bê beramberî hîç tiştekî tu topîn hisêb key kurê û tu bê behsî jinka min key kes ji jinka te ez dê tehdîd ji vir kes ji jinka û tu bê şinî behsî bêrîvanekî bikey hemî jiyê xwe zîndana ve birî û çol û çiya ve birî tu bê behsî şehîdekî bikey hîç beramberek nebî bê moçek û bê hemiyek xwe kiriye qurbanî axê û şeref û namîs û kerameta me kurda tu bê bêjiyê topî Tu babê xwe Emer yê topî. Heqîqet bûn aha eva zîndaniyê di Badînan yan eva xelkekî bi gavê ku tê tehdîdot kete zê wadenka belav kem ne ewa ku axiftineka xeleta gotî dijî miletê me axiftina gotî dijî binamala Barzanî fikreka gotî em vir rikê bişîn vê belayê ser xwe rakin hikmeteka baş bi xelkê xwe çêkin bêje eve awirê têtin wa çira diketin meselê zîndaniyê Badînan û her kesekî bêt bêşte te jî çiko te têkistek nivisabû êkê bo min têkist seferekî te gotî eve exir car bîtin Ew xwe bêdeng kin nizanim çi ye dê keme. Tu tu dibîjî 120 saet tu 120 cotê pêlava kêmtir bî tu her şev neyê ser me baxvî. Xwedî heta hetayê heko cara kak mekî gotî hingî tu baxvî em sede naxvîn. Hema te bêdeng bû dê wisa ên dor tanîştê te zivirîn dî dê riyê te yê reş bi xelkî diyar kin deng dizê deng diz. Hêja mekî berî tu biçî berî şeva te xweş bitin bêjim ew şîlanê bo te komênta nivêsa bêjtin 20 wereqe ji min wergirt bûne. Wellahî min ez komenta naxînim daxwaza lêborîn dikim wellahî Şîlan Şîlan ez TikTokek şehreza nînim vêca ku dê çaw peywendiyek min ke yan Barzanî yan Rêvîng yan ba biradera wan neke te bê te were silal bax ve ku çaw bî sibara Ew peşte we. bijî dê bo te jî firikên bijî dê dengekî berevanî bo te firikên bes belav nake bi xwedî Şîlan ez te nanîsim rastî tu vê axivînê dibêjî vêca Ez nizanim eger ew dengê hebî te bî evî risalekê bo min firêkey wê guhdarî bikem baş e. Te nevê belav jî bî bi keyfa xwe yî. Tu bi keyfa xwe yî. Vêca tu dibîjî meselên tehdîdê para li min girî wa tişt e. Ez te nanînasim. Ez nizanim gava ev axivina tu bijî rast e bereva mirovekî pîs e. Bes ez nizanim ev axivina tu bijî rast e an rast nîye çiko ez te nanînasim. Nêzîkî 77 sala 80 sala binemala Barzanî Ne jineka xwe, ne kiçeka xwe, ne xişkeka xwe nayê te ne nav taziyekê de, ne nav dawatekê de, ne nav kar û semînarekê meselî hizbî bî tê hikûmî bî ne postekî hikûmî de tê. Tevda Prês û Kak Mekî ew ew bûn, yekem kes bûn tesîrê ayla Mesûd Barzanî înayne xwarê ke ennehu hîn Hukimraniya vî welatî dikin xezb el-ennî we hîn çin mafê afiretê dirist kin û kiç û xelkê jinêd xelkî bînin û bêne ser mesrehê ya ewliya divêt hîn kiç û jinêd xelkî xwe jî bîne ji derve û bîne di nav civakî de. Bes e zulmê li dayik û xişkêd xwe bikin û ewan tişta bikin. Ken û heke hîn tên hîn postêd hukûmî hebin. Ev mala wisa xwe diparast wisa xwe şidand û wisa dijî mafê afiretê bûn. Tu xwedê kedî şînka çî dirêka tevda pirês tasîrê jinêd xwe î te xwerê. Ki bezmekî Amêdî û dengê azad wisa welê bikit ki xelkî îtir sîqe bi dengê azad nemînit û dengê azad zeîf bibit. Dîsan gendelî û dîsan bişên gendelî û namerdiyê xwe berdewamiyê pê bikin. Belê birê ez. Tu şehdeyî dê bû vê cemaetê manê ev e rîkord du saet û nîv e xwe neşin her dayne ser wevdî. Te ageh li wêrê hev wextê berevanên grûpê de gotî cihetekî partî min diparêzîtin û û ew diya min diketin. Belê belê ez li wêrê bûm birê ezîz ez li wêrê bûm. Û saporta min diket. Belê belê. Û îhtiraf devê xwe nekir. Wextê kak Mekî gotiye wextê kak Mekî gotiye tu ew bûy. Wextê tu tadî ka te sefeqatek a parey hebû ka te çi mesele wextê tu tadî te digotî dengê nîhadî û meselê dînê çîrovanê wana belav neke û ew dî neke û dê bavê min kujin û dê birayê min kujin em tê digehîn va mewzûê siyasî ka çi piştî re me kî digotê bavê te çi eleqet pê ve te çi eleqet pê ve bo ji dê bavê te kujin ma dê bavê te belav ke ta ne ez dê belav kem ma bavê te bûm firkîne xwe otozace kir şîngê were gele eynat ji me kî rakir. Çiku mekî gotî ka te sefeqatek heye, te çek vêtin dî wergirî ka tu heye. Piştî hingê got mekî belav kirin û ne babî hate kuştin û ne birayekî wî hate kuştin û ew dî bû. Hembal eba baş tê digehîn. Û bi tevî piştî wê axivnê çi gotî? Rast gotî cihetekê partî min diparêzîtin û ez ê ji mirinê xilas kirîm û elesas fazlê wa ye ser min. Zanî Eva kekî devê baş e. xwe. Eva axivna devê wî ye kak Hekîm ne Belê weke belê tiştek. bi min bi xwe gulê bûm bi xwe gulê bûm. Tu zanî te bi te bêjim eger min vê sibayê biçim bigihême partî Ez diçim gehême partî û bes ez nayêm xebera bijme te Barzan, ez nayêm xebera bijme Mekî û xebera bijme Berevanî ma min şûre pingoye. Heyek rêka xwe digirit bira zor zor adî ye. Ew ji layenekî kurdî ye û wadem te bîr û bawer pê heye here bi xwe bigehême hîç kêşe nîne. Bes nek ser esasê hindekê bêyî hevalê xwe kêm bikey û heval bêbextiya li hevalê xwe bikey hevalê xwe bişkênî. Enî eve namerdî ye, na eve eku dibêjinê tenaquzeke di exlaqî de. Tu dê tu dê wijdana xwe exlaqê xwe firoşê birayê ezîz. Şinî bî li wîrê ew harîkariyê bikin tometa bexşine meselen azadîxwazê di Kurdistanê û digotê belê meselen hezaran hezar Zanî hezaran hezar çalakvanê xelkê daye girtin. Tu eger hezaran hezar eger evene bizanin ka hezaran hezar yanî çi? Girîng bû. Çi hewce ye hûn îtibarê bidene mirovê wisa ku hevala biradera lê diketin. Ya dî jî yanî çi pêwîst naketin gav tu rûyê mekî de tu rawestî dibêjte mekî tu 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 behsê namîsa xelkê wellahî mekî namîsa Barzan jî parastiye te zanî mekî namîsa Barzan bila bêt baxivît ne bo min kesekê Qirêjekê kulana bêt tiştekê bêjît bila Barzan bi xwe bêt baxivît. Gundiyêt Barzan hemî şanaziyê bi mekî diben. Hemî şanazî û şerefê pê diben. Baş e tu dehê bom parêzvaniya namîsa Barzan key? Namîsa Barzan çawa tête parastin? Ev jinêt henî ku taswîrê wan danît eve bênamîsî ye an tu têyî kiçika heft salî şeş salî tu tînî ber şaşê tu dibêjî de holê bikem holê bikem. Dinyayeka vîdyoyê te li derve em şerm dikin têkeliya te aha ber hindê bike. Û tu wisa bêhurmet nêzîkî bibî eve tu dê bêhurmet bî tu dê bi kêm bî. Ne hewce ye tu we bike. Çi pêwîst e tu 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 kêm bike wî were rexnê xwe bigehênî gel wî safî ke. Tu dê boyînî yê xiye ber çavê raya giştî eger tu hurmet bi ezmûnê hebî tu çi cara we nakey. Tu çi cara nayê li me bidey tu zanî tu çend dijminê min bî tu çend hej min nekey. Ji ber çi? Ji ber ku ew karê min kirî tu dê hurmetê li wî karî girî xebata ku min çala xebat û hêza ku min hişyariya ku min daye meydanê tu dê hurmeta wê girî tu dê bêjî wellahî bila ez ê vî tiştî nakem be xatira wan kara bila takur ez jê aciz bibim bila mirovekê nebaş bît bila ez ê jê tore bim ez ê çim voiceekê bo danim dilê xwe lê hîn kem Bes ber çavê raya giştî. Dilê dijminî pê xweş nakem. Dilê dijminî pê xweş nakem. Dilê mala mala decal û minafiqê di serê reş pê xweş nakem. Ev e gele hemaqet e. Hin qedera îtibar heba, hêz heba, kêlek mekî harîkar baya. Nek bibête kosp, bibîte asteng, bibîte êş, elem ber sîngê me. Nehêlît ku em karekê bikin. Karê ku em key ne bo xatira min e. Minê da asêbûn evan tişta çêdiketin. Her kesekî derdê wî bo ew. Baş e ez çil te bikem bereva nûke kulê te zor in, tu nesax î, mişkîlê te hene, zarokê te sestandîne, tu yê aware bûyî, tu yê derdesere de, ez çi bikem ku te neşiya tay tay tertîbeka wisa bideye karê xwe, xebata xwe, çalakiya xwe ku te li wêrê îtibar hebît. Me kî bi sîh sala li wêrê bi çendîn cara hatiye kuştin û nemirî, yê şiyayî îtibarekê bi xwe li Elmanya çêket ku vê gavê hisanek hebît, parastinek hebît, îhtiramek hebît, rêzek hebît. Bi temenê wî tu berde. Yanî nêzîkî 70 salî temenê van Qadir Nadirî tu berde, tu here wijdan te hebî di berê xwe bide xebata wan, têkoşîna wan, serpêmana wan. Bi salanên dirêj sê dehke sal e ew ê xebatê dikin, ew ê zehmetê dikêşin, kedê diden. Ew tiştê ku vê gavê em çên birbirê bikin, tirtirê bikin, ser xatira wan e ku em çên bikin. Ewan ew dergeh vekir. Nûke rojev dibiya rojeva şêrvan ba, şêrvan. Heke mêr in, Heke xîret hene, heke bi rastî bi rastî dilsoz in, dê çi mîna bi qeziya şêrvan ve çi çarekê lê bikin. Her yekê li ser goştê wî yarî kir, hestîkê wî mayne hestîkê wî jî dixwin, tên bi navê wî daxivin, wellahî bîllahî dengê şêrvanî hatî. Yek carê jî şêrvanî daxwaz jî ne gel vî kurî axiftiye, ne jî xwastiye bo wî tiştekê bike, ne jî çi çi ti elaqeta şêrvanî bi vî kurî ve heye. Nîne, direw e. Yanî hindek însan hene li Ewropa tesîrê nizanim hinde madayê lê bûy wekî wekî xeyalî xeyalî tewehumek bû çêdibît wehmek bû çêdibît û ser wehma xwe jî wisayê piştrast e û îtibar û piştrastiyê bo hindeka jî çêdiket. Ev evan hîn çawa nanasin? Mixabin em ser va babeta nû keye tavî. Mefrûz ba em ser babetê giringtir yê kêşên xelkê me yê Kurdistanê vê desthilata gendela û fasîst em axivbay. Dê berevan her heyam heyam dê teleka genî ket û dê û dê te şûre ket ku me mijî ket rastî jî. Yanî ez hîvîdar im ew dest ji va kara berdet. Ew wez'ê ew tê de ew halê ew tê de besî wî ye. Şivedî li ser daxwaza biradera em kom bûyn. Teban muwafeqeta berevanî ku deng heyîn bête tescîlkirinê da sibehê nebet min ho got ew wî ho got. Ew gotî ev hemî dengî tescîl kin. Biraderekî deng hemî tescîl kirî. Du saet û nîv em hê taxiftîn. Her çende ewî nehêla êk du deqa serêk baxivît. Hemî dibirîn, hemî qet'e dikirin ne têlax. Hezar car me gotê bavo rast e tu bes pênc deqa guha xwe bide biraderekî ku taxivît. Elmuhîm eve ne mewzû e. Berevan berî du sal e li gel me axiftî. Berî sal û nîvê ew hadîsa wî çêbû. Wextê çûn ji ser berî berî wê bi şeş heyva li gel min axiftî. Wila pêtir jî du sal û tiştek a. Gote min dengê binemala Barzan ne bela veke. Gote bû got dê hên bavê min kujin. Gote bavê te çi eleqe pê ye xwe bavê te nedayne min. Got ne min ez hevalê te me. Ê gote xwe te jî nedayne min deng. Ne ez hez nakim tu bela vekeyî. Wî şeş heft cara telefon kir ku ez va denga bela venekim. Min gote bi Xwedê merheba ne ez ga xwe deme te û ne ez ga xwe deme xeyrî te. Tiştê bû min hat ku ez bizanim dê ev binemala pê riswa bît û bête şikandin ez dê bela vekim. Muhîm gelek telefon kirin, dîmayîkê me kire grûp ez û ew Rejder saetek û 40 deqa em ê taxiftîn, sînaryoya ku me çêkir, filmek bû me çêkir, gote ke sibehî bavê min hate kuştinê, birayekê min hate kuştinê ser ava denga tu sebeb î. Gote ez ê bela vekem min ne birayê te hate kuştinê û ne bavê te hate kuştinê. Û fi'len jî ne bavê wî hate kuştinê ne birayê wî hate kuştinê. Ji wê rojê were gel min axivt heta ku ew roja hicûm kiriye ser. Roja hicûm kiriye ser telefona min kir. Gotî ez hez kim tu alîkariya min bikeyî. Bi rastî min yanî ewî da xwe avada variya xwe min min der birîm got ez ê amade me alîkariya te bikim. Gote çi divê? Çi bû te bikem? Gotî bêje ew du biraderê te, ew jin û ew mêr ew ê ewî ewî dê da bêjtin ew parastin alîkariya min bikin. Min jî telefona kir min gotî hal û xezê ev e. Me vîdeo berevanî bi wan birê kir. Gelekê miteesir bûn, gelekê aciz bûn. Min bo virê kir û û çûn harîkariya wî kir. Berevaniyê memnûn bû. Berî piştî berî şeş heyva berevanî telefon kir. Gotî wellahî ew mecmua parastin in û parastinê şû dikin û gotê çi parastinî kiriye çi yanî gotî belê ê parastinê de. Teban ew ew jin û mêr yê tev da pirêz da. Ez endamê tev da nînim ha bo bo melûmatê te ve. Tev da pirêz rêxraweka fermî ye ya li Belçîka ew her du ketê de gel rejderê gel dek biraderên dî. Gotî belê tercuma xelet kirîbû min û dijî min in û yê li gel mehkemê û yê li gel parastinê û dijî min in. Gotê berevan eva tişta ez baş te nakim ev tişt tu dibêjî xeyal in. Muhîm telefon xilas bû piştî hingî careka dî kir û name nivîsî min gotê va tiştan nebêje ev tiştê tu dibêjî parastin in yanî ku tercuma xelet kirî mutercimê bi gorekî dî bikire. Tercüme mutercim hezar ayet heye. Şivêdî jî her got hevî Belçîka bes ew mutercime ye û ev e rastî ne. Axir nama wî bû bin berî çend heyvek û madem tu têkeliya wa dê herkey kewate tu jî parastinî ştî wan. Nivîsîn bû nav rêkî vê ştan tev bin. Heta ku mewzû hatiye ev babetê wî dihî belavekirî. Şivêdî jî ev axirtîn. Şivêdî jî teb'en hemî belgêt wî ew got bê belge, belge, belge hemî bi dev bû. Me hemiya deh cara got dê belge bike di vî grûpî de, da ev jî bibînî da bişê minaqişe li ser bike. Ne ez dê paşî bû êkî bi tilê virêkim. Ew bi nayê bû kak Şêrwanî virêkirî. Hinde denga gel hindeka tavî ti tercumê bû dikin. Êk bêjtê muhamiyê min bigurin, êk bêjtê mutercimê min bigurin, êk jî gel ev ê hicûm kiriye ser ê tavî. Yanî ev ne belgê tu yî. Ne eleqe te bi parastinê ve heye, ne eleqe te bi sozanê ve heye, mutercimê ve heye ku parastin bît, ne eleqe te bi ve heye. Şivê dê dibêje. Şikayeta resmî nîne, çi şikayeteka, çi şikayet xîtabeka kak Mehdî, çi şikayeteka. Xala dî yanî min şivê dî got heke ez têkeliya we bihêlim ez te parastirim gotî eh. Û muteke ez gel wan mam hevalînî eynî tu parasteyî tu şirîkê we yî. Yanî Bexda eqliyeta jengiya zeîf a wî. Ew dê têkeliya we hêlî tu xweş mirovî an tu têkeliya we key tu parastinî. Berevan ez li vêre vê name bo te digehînim û ez êdî ne telefonê te radikem û ne li gel te jî tabim. Çunku ber ku tu bo min çûye rêza azo berwarî û ev û çî çûyî û û ev ê ev ê ev ê çûne zibilxaneyê de bi rastî. Tu bo min ke çûye rêza wa de yanî ez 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 te çi hesab nakim êdî û ez vekirî jî dibêjim. Wez'ê te ez zanim gelekî xirab e. Wek çi berî te gotî çi bi serê te hatiye Me teatûfa gel te kir heta axir lehze me teatûf gel te kir û min daxwaza yanî min. Min wek amojgariyek bo te kir, te amojgariyek me qebîl nekirin û tu ser raya xwe bûyî. Tu ketekî vêre dê bêjim te xwe bizivire ber eyalê xwe. Here eyalê xwe kom ke serê ve careka dî yanî ew wez'ê tu tê de wez'ekî gelekî xirab e. Bes tu eku şêrwa şêrwanî bêjî êdî ne teyrê rava me yî. Vêca tu li wêrê ketiye tu wî wez'î de nûke tu bihê hicûmê bikeye min da Cînahekê partî parekî bide te te yan tiştekî bide te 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 xweşê wêlî yek gotî cînahekê partî min diparêzî tu ez ê ji mirinê xelas kirîm. Wextê tu hatî te gotî em dengan he belav veke dê bavê min kuştin ne em te digehîn em ê te dixînîn em zanîn tu yê çi dikey. Vêca here û min şivêdî jî layfî de gotî çi belgê te hebî tu ne belav vekey berevan qewate tu mirovekê direwînî û yê setrî. Çi belgê te hebî ser min an ser Suzanê ku parastin e, tu ne belaveke kewate tu ji pêrava Suzanê kêmtir î. Û nûke jî ez dibêjim ew belgê te hên tu ne belavekey û tu layfa li ser min nevekey û tu neavî, tu mirovekê durî û tu mirovekê direwîn î. Tu dirawa dikey, tu însanekê direwîn î, te hemî tiştê dest dayî. Kes nebêjî tu xebata kirî û tezhîya dayî. Geleka bi salha sala pêşmergatiya kirî li çiya, Dîmayekê tatî bîne caş û xwefiroş û çekê hergêtî li dijî hevalê xwe şerê kirî. Eve jî êkî şiwa ye. Ev xebata em dikeyn hemî kese jî min nerhda dîmayekê. Min dihî jî ya gotî, min şivêdî jî ya gotî. Yê teyn dihêne xarê, teyn dibine xayînê, teyn dibine xwefiroş. Vêca eve êkî şiwa ev berevane ye. Berevan belê te yê xwe ji dest dayî. Te yê xwe ji dest dayî. Tu ew belgê ser min heyî. Tu ne belavekey, tu ji pêrava vê mecmueyê kêmtir bî ev ê vî ev ê pêş vî layfî. Nêzîkî 400 kes li pêş. Here ya te pê çek bît bike, ya te vê dijî bike û tu yê bê minet be. Ev buxtanê tu dikey, ma ez şagirdê te me, an dê te an dê te keliya wa key, tê an tu tê keliya wa nakey, tu xweş mirovî an heke te tê keliya wa kir tu parastinî. Ev çi heqiliyete te heyî. Bêje ev tiştê em dibêjin şivêdî hemî hatiye tomarkirin, hemî hatiye tomarkirin, biraderê grûpî de hemiya hemiya gelek can micamila wî dikir, hemî gelek îhtiram ket te hatin çunku tu wez'ekê xerab de. Bes ev kabraya wisa zanî te ku ev biradere bi rêz gel tav bin, lawaz in ew ê bi quwet e. Bêje ez bire dibêjim tu ji pêlava va hemiya kêmtir bî eger tiştê te hey ser min, ser tev de tu bela vedekey. Ne tu bi tenê her kesekê bîtin. Ne tu berevan, ne azû, ne rîvî, ne filan, ne fîstan, ne şên me ser vê kêf rawestînin. Mesûd Barzanî neşiyaye. Mesûd Barzanî haşa me yekî de pêlav me yekî de pêlava kurê hejarekê Kurdistanê. Tu çi tiştî? Tu kî? Tu çî? Tu çi tiştî? Tu gumurkê bûyî Îbrahîm Xelîl? Yani em bileve de hemî tişta bêjim. Min nebe hemî yani kes nebêj berevanî tasfiya dayî. Be hemiya tasfiya dayî. Geleka tasfiya dayî. Pêşmerge bûn, gerîla bûn. Xwedê tey birayet wa şehîd bûyîne nûke xayîn in. Yê tey partiya birayet wa yê kuştî nûke dibîne partî wê dibîne darbe destê partiya wê tên azadî xwe azad girin û diqutin. Xwe ji êkî şakî wa ye. Here bikeve kêleka az û berwarî pêk velayê xwe ser min vekin. Here bikeve kêleka evo çîçû û pêk velayê xwe ser min vekin. Min e te heval betelê ya te û yê ew ê tu def'e kirî û yê para te de te û ya Mesûd Barzanî jî. Ne ez hesabekê bo te dikim ne ew ê li pişt te. Tu çi dikî jî we bike. Ev axaftina min a dîmoyikê ye. Spasiya hewa dikim. Min hez dikir serî babetî bixwim bes ev e serê du sala ye yê tirê digenî diket her heyam heyam û yê axaftina tax bît û yê xwe nizam çilê diket û çilê tu çi tiştî tu çi tiştî tu çi tiştî tu hatiye qutanê çar kes dihatin vîdeoyek ser te çênekir çiku zanin maliyeta te çi ye zanin ku tu çi tiştî û sera çi tu hatiye qutanê sera siyasetê nebûye sera siyasetê nebûye tu yê çû te te biçîkê wî taswîrê wê îna de te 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 xeberê gotiye biçîkê sê salî dayika wî belçîkî bû ew ê ew ê ew ê tu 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 ew kirî yani ez hez nakim hemî tiştan vê re bêjim ku te çi kiriye çi nekiriye bes ez dibêjim gelek kesa careka î dê bêjim xebata kirî şoreşa kirî bes dîmayîkê dibîne xayîn ev ê tu ke hukimranet Kurdistanê hemîşka wextekî xwe bi xebatker û şoreşger dît bes hatin bûne mezintirîn diz û gendel bûne xayîn û xwefiroş û kurdkuj û şerê birakujiyê kir û pizaran kes cid kurda dane kuştinê. Vêca ez mekê Amedî kes nebêj xitma li ser wî, garantiya li ser wî. Mirov zorof mirovî digorin, pare mirovî digorin, desthilat mirovî digorin, zorofê nexweş mirovî digorin. Bes ew ê xudanê medenê esîl bî demî tu weko heta dîmayîkê. Heta dîmayî ke nêmînît. Bes pakê guhê xwe nede te mirovî. Bes hê bila ev wextne li bîra we bît. Dê rojek hêt heke me kî wana eve ne telaftin, af rêvînge ne telaft wextê şolê wan xilas bît û dikene stoyê partiyê ha. Xwedê dikene stoyê partiyê. Hevalên hêja hewa ev gotina metirsîdar û hevalgiriya berevanî gulê bû, yê titin tlayfa de dibêjîtin, Rojek dihêtin mekî û hevalên xwe dê rêvîngî tîror ken û kene xetayê partî. Taban ev axiftina henê axiftineka zor a metirsîdar e. Eve loxzeka hevalgiriya berevan vî tiştî dibêjîtin. Çunku maweyeke berevan têtin propaginda hindê diket rêvîngê li filan erdî û cihê rêvîngî elesas yê dete diyar kirin û û hewl didetin ka rêvîng kîrê ye û li kî venîne têt propagindê ser rêvîngî diketin. Duwem wextê ew vî axiftinê dibêjîtin eve Berheviyeke bo spîkirina rûyê partî eger hat û sibahî doz ba destê asayîşa partî û parastina partî li cihekê rêvîngî re gehişt û rêvîng tîror kir û şinav bir, berevan bêtin van vîdyoyê xwe bidayîn te ser bîşt min berîn yê tlayfa da got bo heve xireka rojek dihêtin mekî û gropên xwe di rêvîngî şinav ben û dê tîror ken û kene milê partî. Ev axiftina hanê axiftineka zor a metirsîdar e. Bije ev peyam bo malbata rêvîngî û kesûkarên rêvîngî û tevaya azadîxwaz û çalakvan û rojnamevana. Bibînin berevan çaway keftiyet çeperê partî da û pîlana digirê dijî dengê nerazî û azadîxwaz û rojnamevan û çalakvana.